Jî serdim Padşatiya te be Bila emrê te Çawa li ezmana Isa jî li ser dil Nanê me yê rojê Roj bi roj bide me Nanê me yê rojê Roj bi roj bide me Û bibaxşîne hemû deynê Çawa em baxşînî deyndarê xwe Û bibaxşîne hemû deynê me Çawa em baxşînî deyndarê xwe. Û me nebe li ser ceribandinê li me jê xerab tu me xilas ke çimkî padşatî quwet û rûmet yê te ne heta heta û hetay amîn. Çimkî padşatî qewet û rûmet yê te ne heta heta û hetay amîn. Hosên Kasım Şeker Xwedê re. Dolê re saseng. Şeker Xwedê re. Îro çahan li Qarawî, Sêne, Xaps îro çe. Ես մի տեղ եմ կարդում աղոթք անենք և շարունակենք շնել։ Եվ պետք է խնդրենք Տիրոջ օրհնությունը և ողորմությունը այսօրվա պաշտամունքի համար։ Պետք է ընթերցեմ Գաղատացիս։ Գաղատացիս 6-րդ գլխի 6-րդ համարը, սիրելիներ։ Գաղատացիս 6-րդ գլուխ 6-րդ համարը։ Լսվում է ո՞նց ա վերջում։ Նրա կերպար լսվում է այդտեղ։ Լավ է։ Սիրելիներ, խնդրում եմ, որ Տիրոջ խոսքը խոսելուց ուշադիր լսենք։ Մեր հավաքվելու նպատակը մի բան է։ Min divê ez tiştekê bêjim bona xwedênasiya me tiştek e. Իրար տեսնում ենք, ուրախանում ենք, սա շատ լավ է։ Em hev dibînîn zehf keyfa me tê şikir navê Xwedan. Բայց այսօր մեր հավաքվելու նպատակը Lê îro em li vira civîn e. բոլորիս նպատակը, Em hemî vira civîn e. որ հանդիպենք մեր Փրկչին։ Da em bavê xwe îro bibînin yê esmên. Հիսուս Քրիստոսին։ Xwedayê erd û esmên Mesîh. Պետք է աղոթք անենք, որ ինքը խոսի մեր Em ê սրտերին։ niha dua bikin da Xwedan li gel dilê me biaxive. Եթե իրար տեսնում ենք լավ է, Em hev dibînîn zehf qenc e. բայց եթե Հիսուսի հետ չհանդիպենք, Lê em rûmetê Îsa nebînîn. ինչպես որ եկել ենք, այդպես գնանք սիրելիներ։ Em çawa isa bên em ê isa vegerîn malê. Ես չեմ ուզում այդպես լինի։ Min nevê isa be. Ինձ համար, Ji bona min, ոչ էլ ձեզ համար։ ji bona we. Դուք կուզեք առանց Հիսուսին հանդիպելու գնաք այս վայրից։ We divê îro hîn rûmetê Îsûs nebînîn hîn isa biçî malê. Այո թե ոչ։ Belê yan ne? Ոչ։ Ne. Ուրեմն պետք է խնդրենք, որ Հիսուսը մեր մեջ ներկա լինի։ Em ê teweqî ji Xweda bikin da hazirbîna wî nava me. Ես կարդում եմ այստեղ եւ պատրաստվում ենք աղոթքի։ Ez ê hemakê bixwînim û em ê dua bikin. Գաղատացիս 6:6։ Galatasî ji terê şeşa şeşa. Խոսքի աշակերտություն ընողը իր վարդապետը ամեն բանի մեջ մասնակիցն է ամեն։ Այսօր մենք բոլորս խոսքին աշակերտություն ենք անում, եղբայրներ քույրեր։ Îro em hemî hatine li vira xeberdana Xwedê hîn bikin. Եվ հիմա պետք է խնդրենք, Em ê teweqî bikin. որ մեր վարդապետը, Hîndarê me, մեր Հիսուս Փրկիչը, Îsa Mesîh xilaskarê me, այս ժամերի մեջ մեզ հետ մասնակից լինի, vî սիրելի։ wextê het nava me de be. Կանգնենք աղոթքի։ Em ê dua bikin îşkê bira. Եվ այսպես ենք աղոթելու, Em ê wisa dua bikin. որ խնդրում ենք Հիսուս ջան, Îsa alî me bike. որ այս ժամերի մեջ Va wextê hede դու մասնակից լինես մեզ։ tu nava me de hazir bî. Աղոթք անենք, սիրելի։ Em ê dua bikin. Ես խնդրեմ Տիրոջ։ Հովիսը ես ոչ մի բանի կարիք պիտի չունենամ, կարիք չունենամ։ Կարիք պիտի չունենամ, կարիք չունենամ։ Նայր Խուդա արոտներում հանդար ջուրերում զիս կարաշնորդ Նայր Խուդա արոտներում հանդար ջուրերում զիս կարաշնորդ Հովիսը հոգիս կնարոք է իրան բանու փառքի համար նազիս կբա իրան բանու փառքի համար նազիս կբա Sevene. Insomni քեզ փառաբանեմ մեծ պատմության հարմարցա ես քեզ տավան մեծ պատմության հարմարցա ես քեզ տավան Հայտնեմ սուրբ հոգով, ինչ ինձ հայտնեցիր, սիրել ես մարդկան, ինչպես սիրել։ Հայտնեմ սուրբ հոգով, ինչ ինձ հայտնեցիր, Skype Olabilir korrupsiya, yani korrupsiya o'sha bizga ko'p Eng Okay. bidim wezê xweşê jê bibînim. Mesîh digot, Lawa ew kî ye? Quwet û jiyan ji min standî. Jinê digot, Xwedayê min a wez boye. Were la baba, la baba, la baba, la baba, la baba, ê tu bavê min î, tu Xwedayê min î. Belê min goya wez dizanim, zilamik hebû navê wî Bertîlmos bî. Belê wî bihîstibî Mesîh wê biçû Ûrşelîmê, li hêviya wî bû, li ser wa bera rîniştî bû, digot Mesîh were çavê min tu veke. Ê di xelk û alemê vê dinyayê nehêliştê, ew bijît kuşa Mesîh de. Belê Mesîha doxtor û dermanê me li ba wî ye. Were la baba, la baba, la baba, la baba, ê tu bavê min î, tu Xwedayê min î. Amîn. Şikir navê Xwedê re, seba roja îro ke Xwedê bi keremeta me re kiriye. Em îro top bûne wira civiyana wirakê şikiriyê pes navê Xwedê xwe bikin. Sirêdê kuriyê xwe ne cehîz Portsên û roj hamanê li hayê yên Qasim û pêsî dikir karavana Kartak zêzî haskanalê lînî Dûneqan raqan biyezderê. Şikir Xwedê re gelê xwişk û birano wekî îro cimata me, miletê me Êzdî ji Fransayê, ji Bordeauxê, ji Grenoblê, ji Annonayê û gelek ciya hatine li vir civiyaneyekî pes navê Xwedê bidin. Eva keremeta Xwedê ye wekî wisa me hatiye kirinê bidin xwişk û me şirîn. Mixaxa sala 2000 î de min tobe kiriye Ermenistanê, şeherê Masîsê. Ji Xwedê razî me wekî min Xwedê zû nas kir. Rastî mixaxa ji zaroktiya xwe de min Xwedê nas dikir jî qebûl jî dikir, min bîstû xeberê Xwedê. Lê îro şikir mala Xwedê re kes nava mala wê de me û pes navê wê bidim. Û şikir Xwedê re wekî îro Xwedê min gaz kir nava mala xwe de min xilas kir. Bi navê Îsa bersive gelê xwişk û biranan. Xwedê Sa rema wekî xwe xwe dêne em xwe xwe riya xwe qebûl kin. Em xwe xwe riya xwe bijbin çi rê em dixwazin. Îro dinya me dikişîne yalîkî, xebera Xwedê me dikişîne yalîkî gelê xwişk û biranan. Xwedê dixwaze wekî em xilas bin sava çi bona wê xwe kurê xwe Îsa Nûranî wekî kê lê bihar bike xilas be. Xwedê Te ber me emir, jiyan, xêr û xweşî û mere dije ku tu xwe xwe bijbe kîjan dixwazî. Ez ê bixwînim ji qanûna bi carî kartam yeko koordînatsîz 33 gulû tastêvîs kisan xoskê de sivêrî kurê xwe ne cotûs dikir batsêk askanalê lînîtsês. Yegro koordînatsî 33 gulû tastêvîs kisan xoskê de. Qanûna du carî serê sî û ji 15 heta bîstî. Binêre, ez îro emir û mirin, xêr û xweşî, xirabî datînem li ber te. Eva dengê Xwedê ye wekî berê da got, wate nivîsayê. Je binêre, ez îro emir, xêr û xweşî û xirabî datînem li ber te. Xwedê datîne ber te, kîjan dixwazî, ew hinde. Kîjan rê tu dixwazî, ew hinde. Lê dibêje, Ez îro li te re emir dikim ku Xudan Xwedayê xwe hez bike, rêyê wî de here, emrê wî, ayîn qanûnê wî û qirarê wî xay ke, wekî tu bijî û li hev zêde bin. Û Xudan Xwedayê te wê te bimbareke li ser erdê ku tu diçî. Para xwedî mel. Երկրորդ օրինաց 33-րդ գլուխ, հա, 15-ից 20 խոսքերը։ Bêje ez îro ez te dibêjim. Xudan xutbeyê xwe hez bike. Ji qanûnê wî xay bike, qirarê wî xay bike. Wekî têke wî erdê, wekî tu ew erda Xwedê te re soz daye, te bimbareke wî erdê da. Wekî te re bibe milk li wira, gelê xwişk û birano. Îro Xwedê çi kir bona me, kurê xwe Îsa nûra nîşan ku kêlê bihar bike wê xilas be. Îsa çi gote me? Got, Cem bavê min gelek ode hene. Ez diçim bona we û dewra hazir dikim. Xwedêyê me çû bona me cî hazir dike, hekê yek qebûl ke xebera wê, dengê wî gudariyê bike bibê û riyê wê de here wê xilas be, çimkî Xwedê bona me emrê heta hetê hazir kiriye. Ev dinya emrê heta hetê tune. Te jiyana te bû 50, 60, 70, 80 salî rokî ber Xwedê bisenî. Xwedê dibêje ez ber te datînim. Îro ye derge wekî kiyekê ev qebûl ke û xilas be gelî xwişk û birano. Îro ye roj çimkî sava sibê em nizanin wî çawe tenê Xwedê zane. Dibêje îro ye qebûl ke wekî tu sibê xilas bibe tu sibê ber Xwedê bisenî ber Xwedê bisenî. Bikarî tu Xwedê bibînî şemnekî berê xwe danekî ne ji giriya xwe de bibexşîne. Gava em zanin wekî kê pey mirinê re diçe mirin heta hetî kudekî cefa ye. Lê ya cem Xwedê, emrê heta hetê ku derê tineyê girî, ku derê tineyê êş, ku derê tineyê tengasî, her dem şabûn e li wir. Îro gumana me ser wê ye, lê sara Xwedê daye ber me ye ku em xwe xwe bixwazin kîjan rê hildin. Lê heger dibêje, Lê heger dilê te paş de vegere û guhê xwe nedî ji rê başqe bişetî li ber Xwedê başqe tu bi wan re qilixkî. Ez îro elemê wan dikim ku hûn isa inda bin. Hûn ê dirêj li ser van erdê najîn. Bona kîjan yekî tu ji Urdunê derbas bî ku bikevî wî Wî warî ku xwe re bikî mir. Sava çi heke em îro hatine vê dinyayê, Xwedê me aniye vê dinyayê û heke em ji vê dinyayê de qebûl kir, Xwedê me re hazir kiriye ji wî welatê heke ez tu tê key wira. Ji hekî din heke gava tu guhê xwe bidî ser Xwedekî başqe tu be wê tavî tu nikarî tê key wî erdê heke xwe re têkî mir, nikarî tê key nava padîşahê ezman hekî jiyana te heta erdê herêje. Îro rast ewa nava em dinêrin nava deftera kem de me dixwînin lê ev xeber heta roja îro me re xeber dide. Gelê xwişk û birano îro em guhdarî bikin Xweda re, xebera wî guhdarî bikin xwe xwe alîkariyê me bike. Ez îro gazî erd û ezmên dikim. Çawa şadê miqabilê te ez emir û mirin datînim ber te. Emir û mirin kîjan dixwazî? Î belkî her miletê re be, her merîkê re em bêjin tu kîjan rê dixwazî? Dixwazî emir yan jî hema ji pêşî ya wan ew e kî emir dixwazin. Bende tema emir dixwazin. Li îro ya rojekî tu qebûl kî. Xwedê dije ez datînim ber te. Emir yan mirin kîjan tu dixwazî? Dawa û nifirî de evana bibêjire wekî tu zireta xwe bijî. Ji wan re je bijbijire ku kîjan dixwazî wekî tu zireta xwe bijî. Xebera xwe dibêje je em zanin wekî ji Adem û Hewa wekî nifirî hate ser dinyayê hate ser benda, guneh kete ser benda û dije nifirî heta zireta me sisiya çara jî diçe. Lê dibêje dawa Xwedê heta hezar zuretî me diçe. Gava yek dikeve tengasiyê de, gava yek dikeve nava cêribandinê de dije çira habû. Gava yek ji wan dimire dije çira habû cihal û sozmesele. Em nizanin wekî di qeme kal û bavê min ji lêya Xwedê derket û ew nifirya wan bû hatibû ser me. Diqeme jî. Lê îro rojek em qebûl kin, heger nifiriyê hebe, ew nifirî wê derkeve. Ji min dest pê kirî wê sala zureta min. Gava ez qebûl kim wê zarê min jî xilas bin. Neviyê min jî xilas bin, nevî çapê min jî wê xilas bin. Heke nifirê heta zureta sisiya çare ye, lê hezkirina Xwedê heta hezar zuretî ye, gelî xwişk û birano. Bira navê Xudan pîroz e. Sala jî ez didakinim ber te, emir, mirin. Datine ber te, nifirî kîjan tu dixwazî wê em de. Tu bibêje Xwedê nade kesekî zorê. Heke tu rabî li te zorê bije here Xwedekî din kîjan dixwazî dixwaze bi kevirekî buha bike. Tenê Xwedê buha neke. Çimkî ew naxwaze ku bende xilas be. Ew dixwaze çapaxa kede ser bende bikeve. Çimkî îro ez û tu bîna Xwedê hatine çêkirinê. Xwedê wek me çêkir ji bîna nîgarê xwe nîgara xwe çêkir. Got got warê ku em bîna nîgara xwe bîna şikilê xwe meriv çêkin. Îro em nîgara Xwedê ne, bila navê wî pîroz be. Pê keremeta wî ne gel îro bina ne. Lê xirabî naxwaze. Şeytan naxwaze weke em îro xilas bin. Şeytan dixwaze ku me vê dexe. Çiqas dinyayê de gele tiştê ew hene ku me gazî me dike ji warê. Eva bike, eva bike ne gune ye. Eva baş e. Eva çi ye? Çend bira dibêje, Dehekî zarê te ye, tişte nake. Dilê te de hinek tişte tine serî ew e. Eva xapandin e. Ya em zanin wekî deftera xwe de dewsa je zêdeya dilê me ji dilê me derdikeve. Je dil dil li lape xirab kê nas dike dil? Em dibêjin gelek ca dijin serî ya dil e. Na, je dil lape xirab kê nas kare nas bike dil? Dil îro tiştek dixwaze, sibê îro tiştek başka dixwaze. Gava ez hatim min belkî tiştek min dixwest, min zanibû çi cor ez tevkiya xwe xerim. Min cim dayê eva ez naxwazim, eva dilê min dixwaze. Gava min wisa digot ya min çi tişt lazim bû re dikirî. Zanê eva xirabî jî dîne pêşiya me. De serê dilê te, dilê te çi dixwaze? Na, dilê me me ya dixapîne je. Kê kare li serê derî lê bike? Ya me wek gumana xwe bidine ser Xwedê, bihar bike gilî xwe çiqa çi dibêje me re. Xuda Xwedê xwe hez bike, dora wî bike û nêzîkî wî be, çimkî ew e emrê te yî û dirêjiya rojê te mayî. Xuda Xwedayê xwe hez bike, çimkî ew e emrê te je. Rojê dirêj dixwazî, rojê baş dixwaz derbas kî, nava xebera Xwedê de ye. Emrê xweş dixwaz derbas kî, nava xebera Xwedê de ye. Li ser erdê ku Xudan kal û bavê te re, Birahîm re, Îsaqa re û Aqûb re sond xwarbû bide. Çawa kal û bavê me re Xwedê soz dabû wekî ew welata bide me. Îro ça Îsa Nûranî me re soz dabû wekî ew welata bide me ku em xilas bin. Ku derî salme hazir kir. Got ez diçim cem bavê xwe bona we oda hazir kim. Cem bavê min gelek cî hene. Tenê di me re lazim e em qebûl bikin Îsa Nûranî çawa xwayî xwe danê xwe. Guhdariyê wî bikin. Wekî hîn bin xeberê çi dibêje Xwedê me. Wekî zanebûna me hebe ser xebera Xwedê. Nava mesela de wiha dije, Meselê Silêmanî, Kartam Arakas Nerît Hingyor Gulûk Araçî Yegor Toskêre. Mesela serê pênca rêza yekê heta duda. Kurê min, guhê xwe bide aqiltiya min û guhê xwe bide her zanebûna min. Ji bo ku zanebî û lêvê te zanebûn xayke. Eva mesela da dibêje çimkî em dizanin Silêman gelek zane bû. Gelek tişt zanbû Xwedê dabû vekirinê û sare jî ew hîn dike me dibêje guhê xwe bide ser vilê min. Guhê xwe bide aqiltiya min. Guhê xwe bide pir zanebûna min. Sava çi? Wekî lêvê te zanebûn xwe ke. Wekî nava te de xebera Xwedê hebe. Tu zanebî ji xebera Xwedê. Tê Xwedê çi dixwaze ji me? Xwedê dixwaze wekî îro em xilas bin. Rast e Xwedê bi daniye ber me. Dije bijbire kîjan tu dixwazî emir yan jiyan, xêr û xweşî yan mirin tu wê bijbire. Tu bi ew ke kîjan dixwazî. Lê dibêje wekî xilasbûn tenê bi Îsa ye gerek kê qebûl ke ew ê rê bihar bike bêje erê Xwedan ez te qebûl dikim çav xwe ji Xwedanê xwe wekî xilas bî nek tu tu ez ji zureta te. Ew ciyekî Xweda me re hazir kiriye sawa em bi her dikin wê ciyî wê warê wekî bi xwe dikin milk bila navê Îsa pîroz be. Dibêje nava mesele de disa ya çara rêza yekê de heta a çara ez ê bixwînim Norî Zarakatît Çoror Gulûx Araçîn Şoskoskê Arab Ankopêng Orkêş Jamanakimê çat Têxavorîn Silêl Kulê Xwedêca. Dibêje ku guhê xwe bide min, guhê xwe bide tenî bavê xwe, guhê xwe bide aqiltiya min ji bo zanebî. Çimkî ez ji we re hînbûna baş ez didim. Hînbûna baş. Îro Xuda wekî me hîn dike pê xebera xwe. Xeberekî baş dide me. Tiştekî baş me re dibêje. Tiştê xirab naje ji ez emre didime te. Emrê heta hetê. Herkî ev dinya te re dide emrê 60 salî, ez te re dibêjim emrê heta hetê dide te. Wekî jimar tune li wir. Ne pêşiya ye ne xilaziyê ye em nizanin. Lê Xwedê zane. Bila navê wî pîroz be. Dije guhê xwe bide min. Wekî zane bî. Çimkî ji ez hînbûna baş de ez te re didim. Qanûnê min nehîle. Ji ber ku ez kurê bavê xwe bûm, li bi tenê zaroka dayika xwe bûm. Wî ji min re hîn kir û ji min re got, Bira dilê te bigirin gotinên min, hûn emrê min pê bînin tê bijî. Ji bira dilê te bigirin gotinên min. Ev xebera wekî ku miletê gotinê, bira nava dilê te de be, nava dilê te de bê nivîsarê, nava textê dilê te bê nivîsarê. Dorkî birakî birê niyastî di şehadetî de got ku di deftera xwe de cêba min de ye. Lê jinekî got na ne ku cêba te de dilê te de be gerek deftera xwe de. Xebera xwe dî gerek ser dilê me de be. Sala ji bira dilê te em wan xeberê min baş bigirin. Saba çi wekî gotinê te ji hûnekî emir emrê min pê bîne ku bijî jekî. Jiyana we hebe. Jiyana hete hetê hebe xwişk birano. Şikir ji navê Xwedê re. Wekî îro Xwedê keremet dike sawa me. Bûna me wekî îro kê qebûl ke enda nebe, xilasbûna wan heta hate ev e. Xwedê dixwaze wekî me xilas ke. Gelek car me xilas kiriye. Ji gelek tengasî me me xilas kiriye. Ji gelek xirabî me xilas kiriye. Wekî em bêguhaj bin dîsa me xilas kiriye. Çend pera me dawa kiriye. Min xwe va ke zeler ne civînê da bi me. Lê min dawa kiriye û cawa dawa min daye Xwedê. Gava min ez zar bûm got Xwedê, gava min 20 dayika min nexweş e, emrê sê meha dabû. Ez çûme çolê, ez çol fetim, dixwazê Xwedê kim got Xuda aliyê bike. E tu yî gumana min. Xêncî te Xwedêyek baş qet ne. Min got hege tu heyî, heke tu Xwedê sax î. Bira sê çivîngê dora min bizvin heke ez dua bikim giya min qenc dide, emrê dirêj bide dayê. Gava min ev giliyê xwe xilas nekir hê sê hev çivîng dizivirin, dilîzin. Şa dibin. Roj nîroz gelek germ çivî li ser baxa lê û hîngê dadivîstin. Min biha kir. Min fehm ku ekî Xudan cawa min da. Cawa Xuda cawa dawa min da. Deqe ra cawa min da. Ez reve rev dîsa hatime majim dayê tê qenc bî. Heta roja îro ya min dijî. Gava çû cem doxtor doxtor got, Ev çi keremet e? Ev çi keremet e hatiye kinê? Dije emrê sê meha mabû lê îro ew hatiye guhastinê. Îdî 16 sal na 20 sal e nêzîka 20 sal e gelê xwe ji ku bawne bibexşîne. Ya min dijî heta roja ye şikir navê wê re. Çend bela xweyî me alî karî me kiriye. Lê ewa Dawid gelek rind zanibû. Êsika tam Samos nêrî zêrûsûn çorse mekî tînî re toskêre. Ez ê bixwînim ji Zebûr serê 34 ev tişta Dawid rind zanibû. Dawid gelek gazî Xweda kir. Xwedê ji gelek car cawa dawa wî dabû, gelek car wî aza kiribû. Û sala ji ev tişta digot, Her gav pesnê Xwedan ez ê bidim. Îro em gelek pesnê Xwedan bidin gelê xwişk û birano. Xwedê îro danî emir, te emir qebûl kir, pesnê Xwedan bide. Her gav dibêje. Îro çi gotin amêja wan a. Ez ê dawa Xwedê bikim dije Xwedê dije her dem ez ê destê Xwedê bidim. Şikir navê Xwedê re îro em gerek her dem pesnê navê Xwedê bidin. Şikir ji wê re wek îro keremeta wî ye, rehma wî ye ku îro em vira ne. Îro em ne nav dinyayê de ne. Îro ew soza ki me re daye, em nava wê sozê de bin. Ew xebera xwe bikin wek emrê me heta hete hebe. Nefsa min pê Xwedê, nefsa min pê Xwedê difire. Şikir ji Xwedê re. Em çiqas şa dibin. Wek em dibînin gelê kuşt û birê me qasekî top bûne bira, bûne Xwedê nas. Hana berek min digot gelo wekî min teze topeke nû ez şino civînim digot gelo hene kuşt birê êzdî. Gava ez şime cem Xwedê min nêr çiqa êzdî me hene ez şa bûm. Îro Ewropayê de ji ez didim çiqa êzdî me top ez hê şa dibim. Wekî îro keremetek se mezin kiriye wekî civîna êzdiya Ewropayê de ya dora pêşî tê çêkirinê. Ji li navê wê re sarekeke her gavî pes li navê Xudan bidin. Ji hevî min Xudan bilind kin, ew tevayê navê Xudan bilind kije. Amîn. Navê Xudan mezin be. Em bêjin Xudan navê te mezin be. Tevayî bêjin dibêje. Tevî min gazî Xudan dibêje şikir ji te re Xwedê min. Bila navê te mezin be pîroz be nava me de. Ji ez Xudan geriyam û wî cawa min da. Bira xebera wê de dije. Ես խնդրեցի Տիրոջը և նա պատասխան տվավ ինձ։ Êzdîkê dibêje min Xudan geriya yanî min Xwedê geriya û Xwedê cewab da min Xwedê geriya dît. Gava ez birê xwe şîrin digerim şîrê birê xwe dît ne Xwe min re xeber da. Ji min re dibêje Yes xendretî Tîrojê me qata dije min hewaqa qadê kir û cewaba min da. Gava em gazî qadê dikin em hewaqa qadê dikin. Xeber xwe dije weke xasna wî ne ku weke xasna me. Ji heger yek sava vê dinyayê gumana xwe daye ser qadê. Ew xwebiyayî ye. Ew mehekî gune ye. Wekî sava vê dinyayê gumana xwe daye ser qadê. Lê gumana me ser Xwedê sabûna emrê heta hetê ye, gelî xwişk û biran. Ez naxwazim bilêj kim. Ji min Xudan gere Xudan cewaba min da û ji xofa û tirsê me min xilas kir. Min navê Xudan pîroz e bira. Ji kîjan li wê hinêrî? Nira mitîkê talîs. Ji kîjan li wê nêrî? Nira ji wê nira mitîk talîs. Kê wê dibê? Kê îro 20 xebera Xwedê? Kê guhê xwe da ser xebera Xwedê? Xwedê çi got îro min re te re? Kê guhê xwe da ser? Gava em dinêrin hene ne wexta em dibêjin zarekî soz meselê sara cînarê wekî bavê çi dibêje dora kê ji nayî ji biso xêrê xwe ya ne? Min fehm dike ev ji ji biso xêrê xwe ya îro hora hina zandbûma. Ji vir ev zara kê ça gudarî dike bavê xwe ne? Ji kê janê li wê nêrî? Ji gava kê wê gudarî ke kê xebera Xwedê 20, Xwedê çi kir? Ji ronahî bû xwe xwe û rûyê wî şermî nebû. Wekî Xweda nêrî, Xweda ber Xweda şermî nebû çimkî Xwedan lê aza kir û temiz kir bû ji wê guneyê. Îro wekî Xweda temiz emrê me, gava azan em çi dikin? Em berê xwe didin Xwedê em ji şikir ji te re Xwedê min. Şikir ji te em şerm nakin. Lê ji du merî hebûn. Yek Fêrisî bû yek jî ya dinê xercgir. Çûn ber Xwedê dawa kirin. Rind rast e wekî em qebûl kin gunê xwe. Ew baş e. Dija yê Fêrisî wiha dawa kir, Ya Xweda, ez ne mînanê wî me, ne ji mînanê wê me. Ne ji nanê wî me, lê ya dinê delê sîngê xwe xwe ya Xudan bibexşîne me. Ji kîjan aza bû çû? Ya ku xebera Xwedê 20 û qetand. Ya ku Xwedê dît ewa aza bû. Gelê xwişk û birano, re navê Xudan pîroz be. Ji mileketê xwe mileketê Xudan ordîma xwe dora xwe Dora xwe xwe kêştiyê xwe dide sekdandinê, wekî wan xilas ke. Dora kî? Dora kî wekî ji Xuda ditirse xeberayê pê tîne. Fehm kir, binêre Xuda şîrin e dibêje. Xudan baş e. Nava Pêtros de dibêje, fehm kir, Xuda hekî şîrin e. Je kê fehm kiriye? Wekî Xuda şîrin e. Je çe zara zara bîra dergûşekî berbirstê wekî je heyra şîrê sipî ye rihanî. Savaçek bona wê bijî ameke heta xilasbûnê je. Bîna zava biçûk. Em heyra xebera Xwedê da gelî xwişk-biran. Hema ew xebera jî wê me xilas ke. Ça Xwedê daniye ber me, qebûl ke. Û heyra xebera Xwedê da be. Xebera ranek pê wî ji xilas bî, mezin jî xilas bî. Bira navê Xweda me pîroz be. Dîsa xeber hebû lê em ê kin kir bona erdê de. Îro gelê xwişk û heqam çi ye? Xwedê daniye ber me. Xwedê şîrin e, xebera şîrin tu tenê bêle bila bi nava te û ev xebera nava te bibe emir. Ew emira wekî Xwedê daye ber te. Wekî emrê te yê heta hetê be. Bila navê wî pîroz şikir ji navê Xweda re. Wekî keremeta xwe kiriye ser me. Ev xeberana nava dilê xwe de binivîse wekî ev xeberana rêberiyê bike. Bila navê Xweda bike. Şikir ji Xweda re. Nava dinê de wesla bêguman bû. Li Îsa ez dîtim ber dilê min da. Li nava dinê de wesla bêguman bû. Li Îsa ez dîtim ber dilê. Em hev re bijîn, xwedî destê min bigire. Xwedî destê min bigire. Xwedî destê min bigire. Xwedî destê min bigire. Min bibe ezmana. Xwedî destê min bigire. Xwedî destê min bigire. Xwedî destê min bigire. Min bibe ezmana. Xwedî destê min bigire. Min bibe ezmana. Li nava dinê de cefa gelek hene. Ez hêvî ji te dikim li min were rehmê. Li nava dinê de cefa gelek hene. Ez hêvî ji te dikim tu min were rehmê. Xwedî destê min bigire, Xwedî destê min bigire, Xwedî destê min bigire, min bibe ezmana. Xwedan destê min bigire, Xwedan destê min bigire, min bibe ezmana. Xwedan destê min bigire, min bibe ezmana. Asma serkes fermi, asma serkes fermi, asma serkes fermi, Enzidale dike, asma serkes fermi, Enzidale dike. Derin serkes fermi, derin serkes fermi, derin serkes fermi, Enzidale dike, derin serkes fermi, Enzidale dike. Amin. Xweş dilê min bîş wekî sekin dilê Xwedê sax û rûmetê sosê. Abojên bê westênê sîwanê nexwedên Sedom û Mojên bira digavarê şo ни отец, ни мать, ни брат, ни сестра нам не мог бы помочь в нашей жизни, кроме нашего Господа Бога. Я бы хотел прочитать Матфея 11 главу. 28 стих. Матфея, этот, 11 глава, 28 стих. Придите ко мне все труждающие и обремененные, и я успокою вас. Слава Богу. Я был в этом состоянии очень трудном состоянии, я искал Бога. Отец мне в детстве говорил, есть Бог. А я хотел познать Бога. Я искал Бога. И так получилось, что я в нашу церковь пошел. Первый раз или второй раз. Я обратился к брату старшему. Я говорю, я ищу Бога. И брат мне сказал, ты должен приходить в Дом Божий, чтобы Бога найти. А у меня была такая работа, что я каждое воскресенье должен был быть на работе. Но через несколько месяцев получилось такое, что этого невозможно было, но Богу все возможно, слава Богу. Что Бог нас вывел с Грузии, я сам с Грузии, езид. Один день мне сказали, билеты куплены, ты уезжаешь в Польшу. И я уехал в Польшу. Перед тем, чтобы должен был уехать, Бог поставил мне на сердце, чтобы пойти в церковь нашу, чтобы за нашу дорогу помолились. Я не зашел в церковь, моя жена с детьми зашел, зашли в церковь, попросили после служения молитву за нашу дорогу. После той молитвы я почувствовал, что кто-то нас за руки взял и ведет, слава Богу, до сегодняшнего дня. Я приехал в Польшу, я искал Бога обратно, я искал церковь, слава Богу, нашел. Через несколько недель я на служении дал свою жизнь, покаялся перед Богом за все свои грехи, что я был грешным человеком. И в этот день покаяния Бог меня освободил от много плохих привычек. И исцелил, у меня была с рождения болезнь, у меня была проблема сердца. И Бог, слава Богу, дал мне новое сердце. Я каждый день пил лекарства от сердца, но в день покаяния, на следующий день мне очень плохо стало. Мне сказал, ты должен пойти в больницу, чтобы проверили бы, анализы взяли бы, проверили бы, если какая-то болезнь, что помогли бы тебе. После больницы сказали, что я пошел, врач проверил, все, говорит, все нормально, у тебя сердце как у маленького ребенка, говорит, у тебя никогда не болело сердце. Я говорю, слава Богу, если вы так говорите, значит Бог меня исцелил. Слава Богу. И после этого дня, как я с больницы вышел, слава Богу, до сегодняшнего дня ни одной таблетки не вижу. Это милость Господа нашего, слава Богу. И каждым днем Господь нас исцеляет. Слава Богу. Только что мы верили бы. Последний раз мы на братском в Германии мы встречались с братьями. У меня была одна тоже серьезная болезнь. И брат мне говорит, Алик, давай попросим старших братьев, пускай помолятся, и Бог тебя исцелит. А я в себе в сердце что-то, я говорю, неужели Бог меня исцелит опять, если воля Божья, пускай исцелит. Я сомневался в сердце, я думал, что не исцелит. Но слава Богу, Бог исцелил. Наш Господь милующий Отец, слава Богу. Я пришел домой, и врач пришел, говорит, тебе нету проблем уже, слава Богу. Я знаю на 100%, что каждый день Бог нас исцеляет, обновляет силой своей, слава Богу. Я бы хотел бы прочитать еще и 29 стих, тоже 11 глава Матфея. Возьмите иго мое на себя, научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим. Слава Богу. Здесь этого стиха тоже Господь нас научает, что мы должны быть кроткими и смиренными. Если мы не будем кротко и смиренны, тогда мы не сможем найти покой душам нашим. Да поможет нам всем Бог, что мы были бы кроткими и смиренными, и научались бы от Господа нашего, были бы примером, как Господь был примером для нас. Слава Богу. Вся слава нашему Господу. Я бы хотел бы сказать, что ищущие всегда находят. Самое главное, что мы искали бы, хотели бы, как брат говорит, что Бог нам дал выбор, вечную жизнь или вечную смерть. Да поможет нам всем Бог, что мы выбрали бы вечную жизнь Господом нашим. Слава Богу. Бог есть любовь. И Бог нас всех любит и всегда нас ждет. Слава Богу. Будем молиться, прославлять нашего Господа. Hemala 44 e. Nava behra vê dinyê de ez winda bûm. Tirsa mirinê dilê min kir. Ez tirsandim. Xweziya li wan miletan ku Xwedê ezman nas dikir. Gumana wan li ser wî ye. Ew rehmê ji wan distînin. Xweziya li wan miletan ku Xwedê ezman nas dikir. Gumana wan li ser wî ye. Ew rehmê ji wî distînin. Dema rojê gazî te dikim, hêvî te dikim. Şev rehetiyê nadime çavê xwe, bê xwe dimînim. Xweziya li wan miletan ku Xwedê ezman nas dikir. Gumana wan li ser wî ye. Ew rehmê ji wan distînin. Xweziya li wan miletan ku Xwedê ezman nas dikir. Gumana wan li ser wî ye. Ew rehmê ji wî distînin. Xwedê Îsa dengê min bihîst û cewaba min da. Tirsa mirinê ji min hilda. Ez aza bûm. Xweziya li wan miletan ku Xwedê ezman nas dikir. Gumana wan li ser wî ye. Ew rehmê ji wî distînin. Xweziya li wan. Li ser wî ye ew rehmê ji wî destîne. Xweziya li wan miletan e ku Xwedê ezman nas dike û mana wan li ser wî ye ew rehmê ji wî destîne. Ew rehmê ji wî destîne. Կուզենամ մի տեղ էլ Սաղամոս եզդեր ենք կարդամ, 139 Սաղամոս, ես հասկանով վերջանը իմ հորդորս էնա ճմատախադե, իմ հորդորս էնա, like, որպեսի դուք բոլորդ Հիսուս Քրիստոսին ընդունեք, որպեսի միակ Տեր ու Փրկիչ, որտեղ նա է կյանքը, նա է աղբյուրը։ Եթե որ մենք Տիրոջը չընդունենք Հիսուս Քրիստոսին, ուզենք չուզենք, Հիսուս Քրիստոսը իշխանություն ունի, թե արդարների վրա, թե անարդարների վրա, թե հավատացյալի վրա, թե անհավատների վրա, թե մեռելների վրա, թե կենդանիների վրա, թե երկրի վրա, թե երկնքում, ամեն բանի վրա Հիսուս Քրիստոս մեկ օրհնյալ Տերը իշխանություն ունի։ Թող իր անունը փառավորվի այս րոպե, որտեղ ժողովուրդն ունի, իմիաբան հավաքվել ենք, իր խոսքը շուտ սովորելու, իրան երկրպագելու, պաշտելու, փառաբանելու մեր սրտերի մեջ ընդունելու։ Ճմատախադե, Խենջի Իսա Նուրանի, թը թը տշտ նկара ժիանե բդը, թանե Իսայը, Իսայը ակե հատյասար ամրե վե դնյայի խակա խադե բու վնյաթա Իսանա խակա բու բինամե, վակի ժիանամե հատա հատայի հեպե, ու խախա բդե, բդե باور بکه باور جی نکه em bêjin saf heyan mirî be dûvî cemaeta vê hazire pê kitikî mirî dibêjin hukmê İsa heye hukmê xayê me İsa Nuranî heye ser erd û ezmê ser hemû însanî diwaze ruhanî be diwaze pê bedenî be çimkî xayê me gava ser xaçê emrê xwe da berê emrê xwe dayne got her tişt qewimî her tişt bû. Esa jî şikir be navê Xwedê pak pîroça joca. Երբ որ մեր Հիսուս Քրիստոսը, մեր Տերը, մեր Փրկիչ օրհնյալ իր անունը, երբ որ խաչի վրա գամված էր մեր մեղքերը մեզ համար, ասեց ամեն բան կատարվեց։ Ինքը կատարեց խոսքը, փրկություն տվեց բոլոր մարդկությանը, բոլոր ազգերին։ Որ իր անունը փառավորվի, մեծարվի, ես կուզենամ նոր կարդամ 139 Սաղամոսը 1-ից մինչև 18-ը։ Ես ինչ եմ ուզում կարդամ, որտեղ ստեղ ասում եմ, ուր պետք է փախնեմ Տիրոջ երեսից, երկինք ելնեմ ընտեղա, բայց կուզենամ կարդամ մեր լեզվով։ Ya Xudan, te ez anane kirim, ez nas kirim. Tu zanî rabû hemû dina min, dûr va zanî fikirê min. Rêçûn û paldana min tu dibînî û hemû riyê riyê min teva eyan e. Hela hê xeber ne ser zarê min e. Ya Xudan, fikirê wî tu êdî zanî. Tu piştê ve pêşê ve tu min xay dikî û destê xwe daniye te li ser min. Ser vê serwaxtiyê zendegirtî bûme û gelek kûr e ez nikarim vê fehm bikim. Ez ji ruhê te ku de herim, yan jî ji ber te ku de birevim. Heger rabime ezmana tu li wirî, berjê herme diyarê mirya dîsa wirî. Heger pencê rojê bikim baskê xwe û sedê xilaziya berada ji bimînin. Destê te jî li ji wir rêberiya min bike. Destê te yê rastê wê min xayî ke. Heger ez bêjim, bira tarîstan min binxêne. Hingê şev dora min ê ronayî ke. Usa jî şev jî bona te tarî nîne, şev ronayî weke rojê, şev û roj bona te wek heve. Nav dilê min de te çêkirin, zikê diya min de te ez cebrandin. Şekilî didme te Xudan, ecêbmayî te ez çêkirim. Kirinê destê te ecêbmayî ne, ez vê yekê rind fehm dikim. Gava ez xuliqîm kûraya betnê de, ez cebrandin, hestiyê min ji te veşartî nîbûn. Ez ê hê nebûyî, çavê te ez didîtim û rojê emrê min jî gava ji wan hê yek tune bû, ew kitêba te de nivîsar bûn. Şêwrê te bona min çi qas qîmet in, ya Xudan, û reqema wan a çi qas mezin e. Heger ez wan bijmirim, ew ji qûmê zehftir in. Ez ê hê hişyar bûm, tu yî tevî min bû. Şikir be navê Xwedê, cemata Xwedê. Em rast dawetê bikin. Հայերեն 86 համարի 7։ Հայերեն 186։ Այսպես ես դրեք 13 համարի։ Amen. տեսնել, ինչ էր որ ինձ խղճում կա, այս վերջի ժամանակներում սովորել եմ Տիրոջից, ուզում եմ ձեզ հետ փոխանցեմ եւ կարդալու եմ նորից Գաղատացիս 5-րդ գլխից եմ կարդալու 16 եւ 17 համարները, Գաղատացիս 5, 16, 17։ Կա մեկը, որ չի հասկանում հայերեն, ինչ որ կարիք կա թարգմանությամբ, որպեսզի օգնենք, որպեսզի կարողանանք Աստծո խոսքը լսենք։ Բոլորս հասկանում ենք հայերեն։ Դու դե թարգմանում ես, էդի թարգմանեք, ովքեր որ այդպես կան հատուկ են, որ չեն կարողանում, թարգմանենք, սիրելիներ։ Տերը թող մեզ օգնի։ Ես խնդրում եմ ուշադիր լսենք, սիրելի բարեկամներ։ Մի գաղտնիք եմ ուզում ես ասեմ։ Այսօր բոլորս հավատքի կյանքը լավ ենք սկսում։ Ուշադիր լսենք։ Բոլոր խուշկե բրեմեները, բոլոր քույր եղբայրները հավատքի կյանքը բոլորս լավ ենք սկսում։ Բայց ի՞նչն է պատճառը, որ երբեմն լինում է ժամանակ, որ ճանապարհին վթարի ենք ենթարկում, հոգևոր վթարի մասին է խոսքը։ Կանգ ենք առնում սերներ, կամ էլ ընդհանրապես Տիրոջից հեռանում ենք։ Ի՞նչն է գաղտնիքը, եղբայրներ, քույրեր։ Շալիկո եղբայր այսօր խոսեց, ես բան չհասկացա, բայց հոգին հասկացա, որ եղբայրը հետևյալն էր ասում, որ Աստված մեր առջև դրել է ինչ? Երկու ճանապարհ։ Օրհնություն եւ անեծք, կյանք եւ մահ։ Ճիշտ եմ հասկացել եղբայրներ քույրեր։ Բայց Շալիկո եղբայրը խոսում էր ինչեր է։ Եզդիներ են, բայց հոգին նույնն է։ Այսօր ընտրությունը իմ եւ քո կողմն է, սիրելի եղբայրս եւ քույրս, մենք պետք է ընտրություն անենք եւ ես ուզում եմ Տիրոջ ողորմությունով թող Սուրբ Հոգին մեզ օգնի, ինչքան որ կարող ենք հասկանալ, ինչն է պատճառը, որ բոլորը շատ լավ սկսում ենք հոգևոր կյանքը, բայց երբեմն լինում է, որ ընթացքում պրոբլեմներ, դժվարություններ, երբեմն թողնում ենք Տիրոջը, հեռանում ենք Աստծո ճանապարհից կամ նորից տրվում ենք մեղքի կյանքին։ Տերը թող մեզ օգնի, սիրելի բարեկամներս, կարդում եմ նորից եմ կրկնում Գաղատացիս 5-րդ գլուխ 16 եւ 17-րդ համարները։ Միայն թե այս կսեմ, հոգիով գնացեք ու մարմնի ցանկությունը պիտի չկատարեք։ Առաջին միտքը, սիրելի բարեկամներ, Պողոս առաքյալը այսօր մեր ամեն մեկիս խորհուրդ է տալիս հոգիով գնացեք։ Եվ այդ ժամանակա որ մարմնի խնամ ցանկություն չեք կատարի, չեք անում։ Մարդը առանց Քրիստոսի, առանց Աստծու, ինչ ուզում է անի, չի կարող ինքնուրույն մեղքի մարմնի հաղթել, հաղթության հասնել։ Այսպես է թե ոչ, եղբայրներ։ Դրա համար առաքյալն ասում է, որ դες խորհուրդ եմ տալիս, հոգիով գնացեք, այսինքն Աստծո խոսքի մեջ մնալով, Աստծո հետ ապրելով առաջ գնալով, այն ժամանակ ասելի բարեկամներ, որ մարմնի ցանկություններին խնամ չենք տանի։ Եկեք անկեղծ լինենք։ Ինչքան անգամներ ա եղել, չենք ուզեցել, որ մեր մարմնի ցանկությունը կատարենք։ Հասկացել ենք, որ դա սխալ է, մեղք է, բայց նորից չենք կարողացել սերնել։ Եվ մեղքը մեզ ինչ արել։ Գերի արել։ Բայց այսօր եղբայրները խոսեցին այդ մասին։ Հիսուսը եկել է մեզ այդ մեղքից, մարմնից ազատ անելու։ Փառք Տիրոջը։ Շարունակություն եմ կարդում։ Վասնզի մարմինը կցանկանա հոգին հակառակ, եւ հոգին մարմնին հակառակ, եւ ասոնք իրարու հակառակ են։ Այս պատերազմը, սիրելի եղբայրներ, քույրեր, ամեն օր, ամեն ժամ մեր մեջ կա թե չկա։ Ամեն օր, ամեն ժամ, ամեն րոպե հոգին մարմնին հակառակ է գնում, մարմինը հոգուն հակառակ է գնում։ Եվ ինչի մասին որ խոսելու եք, ես խնդրում շատ ուշադիր լսեք։ Եվ տեսեք առաքյալը խորհուրդ է տալիս մեզ, որ չլա թե ինչ որ ուզեք զայն անել։ Նորից եմ կրկնում, սերներ։ Որ չլա թե ինչ որ ուզում ենք, այն անենք։ Ասենք ամեն։ Եկեք անկեղծ լինենք։ Ինչքան բաներ ենք մինչև այսօր։ Ինչ որ ուզել ենք, դա ենք արել։ Սխալ եմ ասում թե ճիշտ։ Ես ինձ համար եմ առաջին ասում։ Անկեղծ եմ խոստովանվում։ Տիրոջ առաջ և ձեր առջև։ Բայց այսօր Տերը իր խոսք ուղարկելով մեր մեջ, սիրելի եղբայրս, քույրս, խուշկե մրեմնը։ Շիկո եղբայր լավ էր ասում, ասում էր, գյարը խուշկե վրա։ Ասում էր շատ քույր եղբայրներ թողել են։ Էր օրհնում էր Շիկո եղբայրը։ Որ խուշկե բրեմներ շատանա։ Բայց, սիրելի եղբայրներ, քույրեր, ես ուզում եմ Տիրոջ ողորմությունով այսօր լավ հասկանանք, որ չլաց է ինչ որ ուզում ենք զայն ընենք։ Ինչպես սա հասկանանք, սիրելի բարեկամներ։ Ինչպես կարելի է սա հասկանալ։ Եղբայրները հիշացրեցին։ Հիսուս համաձայնվեց աշխարհ գալու։ Իր աստվածությունը, փառքը, թագավորությունը, ամեն բան թողնելու, համաձայնվեց խոնարհվելու, ցածրանալու եւ նաեւ համաձայնվեց, որ ինքը իր ուզածը, իր կամքը չէր կատարել։ Սա շատ կարևոր հարց է, սիրելի բարեկամներ։ Շատ շատ լուրջ հարց է այսօր ամեն մի քրոջ եւ կյանքի, եղբոր կյանքի մեջ։ Հա, խուշկե բրեմն, տենց է թե ոչ։ Մենք շատ ժամանակներ սատանայի կամքն ենք կատարում։ Շատ ժամանակներ մեր կամքն ենք կատարում։ Բայց այսօր, եթե մենք եկել ենք Աստծուն, Պողոս Առաքյանն ասում է, որ մարմնի եւ հոգու մեջ միշտ ամեն օր այս պատերազմը կա, սիրելի բարեկամներ։ Բայց վերջում նաև մեզ ասում է դեղամիջոցը, բժշկությունը, որ չլա թե ինչ որ ուզում ենք այն անենք։ Տերը թող մեզ օգնական լինի։ Ես պետք է մի թագավորի կյանքի մասին խոսեմ միասին, կարդանք սիրելիներ, որ այս թագավորն էլ շատ լավ սկսեց։ 16 տարեկանից թագավոր դարձավ։ 52 տարի թագավորություն արեց։ Բայց վերջում նորից իր կյանքում վթար ունեցավ, ավարիա տեղի ունեցավ, սիրելիներ։ Ինչն է պատճառը, եղբայրներ, քույրեր։ Պատճառը միայն մեկն է, որ մարդը կարող է 52 տարի թագավոր լինի, տասնյակ տարիներ Աստծո հետ քայլի, սիրելի բարեկամներ։ Բայց երբ որ ուզում է ինչ որ ինքն է ուզում անի, դա չի լինի, եղբայրներ, քույրեր։ Աստծո կամքից դուրս, որ ինչ որ ուզենանք անենք, դա չի լինի, սիրելի բարեկամներ։ Դրա համար թող Աստված մեզ օգնի, նորից եմ ես միտքս ամփոփում եւ գնում ենք առաջ։ Ամեն օր կա մեր կյանքում պատերազմ, դժվարություններ, նեղություններ։ Ամեն օր այս պատերազմը կա, սիրելի բարեկամներ։ Բայց Պողոս Առաքյանն ասում է, որ չլա թե ինչ որ ուզում ենք, այն անենք։ Երկրորդ մնացորդաց 26-րդ գլուխ։ Երկրորդ մնացորդաց 26-րդ գլուխ սիրելիներ։ Շատերս, ես հավատում եմ, որ կարդացել ենք, տեղյակ ենք եւ գիտեք ով էր այդ թագավորը։ Ոզիա երկրորդ մնացորդաց 26-րդ գլուխ կարդում եմ առաջի համարը, սիրելի բարեկամներ։ Բոլոր Հուդայի ժողովուրդը Ոզիան առին, որ 16 տարեկան էր, ու զանիկա իր հոր Ամասիայի տեղը թագավոր էր ամները։ Բոլոր Հուդայի ժողովուրդը, սիրելի եղբայրներ, քույրեր, 16 տարեկան պատանի տղային Ոզիային ինչ արեցին։ Թագավոր դարձրեցին։ Սա Աստծո կամքն էր, սիրելի բարեկամներ։ Աստծո կամքն էր, որ Ոզիան պետք է լիներ ինչ? Թագավոր, եւ տեսնում եք, որ բոլոր ժողովուրդը համաձայնվեց, որ Ոզիան լինի թագավոր։ Շարունակում եմ կարդալ։ Երրորդ համարն եմ կարդում, սիրելիներ։ Ոզիան 16 տարեկան էր, երբ թագավոր եղավ Երուսաղեմի մեջ 52 տարի թագավորություն ըրավ։ Անոր մոր անունը Հեքելիա էր, որ Երուսաղեմացի էր։ Ես այսօր առավոտյան որ կարդում էի նորից այս տողերը, չեմ հիշում անկեղծ ասած։ Եթե մեկը հիշում է կարող ասել։ Շատ թագավորներ կան, որ մինչև թագավորել են 40 տարի։ Անգամ Դավիթի համար է դա գրված։ Բայց 52 տարի սրանից ավել, որ եղել է թագավոր, ես չեմ հիշում։ Եթե մեկը հիշում է կարող է իմ ասել, եթե հետո էլ իմանանք, կարող ենք իրար օգնել, որպեսզի բոլորս իմանանք։ 52 տարի, սիրելիներ։ Ինչ եք կարծում։ Ինչու համար է 52 տարի թագավորում, որտեվ ապրում է Աստծո կամքով, Աստծո ուզածով, Աստծո ուզածը անելով։ Ես։ Նորից եմ անդրադառնում այդ մտքին, որ Պողոս Առաքյալը մեզ հիշացնում է, որ չլինի ինչ որ ուզում եք, դա անեք։ Հիմա տեսեք Ոզիայի ընթացքը լավ է գնում։ Թագավորը 16 տարեկանից 52 տարի թագավորում է, բայց նորից ինչ որտեղ սխալվում է իր ուզածը անելով։ Ես ձեզ խնդրում եմ նորից, էլի եղբայրներ, քույրեր, այսօր Տերը մեր մեջ է։ Աստծո նպատակը մեզ հավաքել այստեղ սովորացնելու։ Այսօր մենք ինչի դժվար օրեր ենք ապրում։ Տարիներ ասեն ավելի է դժվարությունը շատանալու։ Ովքեր որ տարեց են, կարող են մի փոքր հետ գնալ։ Մի 20, 30, 40 տարի։ Հնարավոր է բաղդատել եղբայրներ քույրեր։ Քուշկե վրեմն է։ Հնարավոր է բաղդատել։ 40 տարի հետ գնալ։ Հնարավոր չի սիրելի։ Սա հնարավոր չի։ Հարգանք, շնորհ, պատիվ, ամոթ, այս բոլորը գնալով վերանում են։ Շատ տարիներ առաջ մեր բարեկամներից մեկը, որ շատ տարիքով կին էր հավատացյալ։ Տարիներ առաջ դեռ, գիտեք ինչ էր ասում։ Ասում էր առաջվա մարդիկ, որ հարություն առնեն սաղանան։ Հիմիկվա մարդկանց տենան վախից կմեռնեն։ Բա որ հիմա դեռ ասել։ Հասկացաք միտքը։ Իրոք սա այսպես է։ Այսօր մենք ինչքան պետք է զգաստ լինենք, սիրելի բարեկամներ։ Ամեն օր Տիրոջ երեսը փնտրենք Հիսուսի նման։ Ամեն օր ուզենանք Աստծո խոսքի մեջ մնանք, որ չլինի որ ինչ որ ուզում ենք, զայն Բայց եկեք անկեղծ լինենք։ Երբեմն ինչ ենք ասում։ Ամուսիններով ենք զրուցում, երեխաների հետ ենք խոսում, ես ներողություն եմ խնդրում։ Լավ եմ արել, էլի պետք է անեմ։ Ես սենց եմ ուզում, սենց պետք է անեմ։ Կարաս անես, սիրելի բարեկամս, կարաս լավ անես, բայց վերջը հաստատ լավ չի կարող լինել, եթե Աստծո խոսքից դուրս ես անում, սիրելի բարեկամներ։ Սիրելի եղբայրս եւ քույրս երիտասարդ, եթե այսօր դու չես լսում քո ծնողին, լավ ես անում, կարող ես անել, բայց Շիրին եղբայր արդեն խոսեց այդ մասին։ Առջևումը դրված է կյանքը եւ մահը, բայց մարդկային լավ անելով սիրելիներ, կյանքին հասնել հաստատ չեն կարող։ Բայց մահը կանգնած մեզ է սպասում։ Թող Տերը մեզ օգնական լինի, սիրելի բարեկամներ։ Ես մի փոքր առաջ գնամ, որովհետև մեր ժամանակը շատ չի սիրելիներ, կարդում եմ 4 եւ 5 համարները, նույն գլխի շարունակում եմ, երկրորդ մնացորդաց 26, 4 եւ 5 համարները։ Անիկա Տիրոջ առջև ուղղություն էրա, իր հոր Ամասիայի իրացին պես, Աստծո տեսիլներուն հմուտ եղող Զաքարիայի օրերը Աստված կփնտրեր։ Ինչ անում Եզեկիան սիրելիներ։ Իր կողքը կա Աստծո մարդ Զաքարիան եւ ամեն օր Եզեկիա թագավորը փնտրում է Տիրոջ երեսը, Զաքարիայի օրերը Աստված կփնտրեր, Տերը փնտրած օրը Աստված անոր հաջողություն կտա։ Ասենք Փառք Հիսուսին։ Ես դեր ոնց էինք ասում։ Հերարքն։ Շատ լավ ասեմ։ Ամեն օր, երբ որ Եզեկիան փնտրում էր Տիրոջ երեսը, Աստված ինչ էր անում եղբայրներ։ Հաջողություն էր տալիս։ Իսկ եթե երեկան Եզեկիան մի օր Աստծո երեսը չփնտրեր, իր ուզած աներ, հաջողություն կլիներ։ Ոչ։ Ինչու՞ նա պատճառը, սիրելի եղբայրներս եւ քույրերս։ Այսօր որ մեր պրոբլեմները, դժվարությունները շատանում են, Աստված չի լսում մեր աղոթքը, Աստված է մեղավոր, ոչ։ Ով է մեղավորը? Ես։ Որտեղ է մեղքը? Իմ մեջ, իմ ուզածով եմ ուզում անել եւ ուզում եմ օրհնություն եւ հաջողություն լինի։ Դա չի կարող լինել, սիրելի բարեկամս։ Օրհնությունը, կյանքը մեր մեջ կլինի, երբ որ մենք ամեն օր անկեղծ հասկանալով, ամեն առավոտ արթնանալով, Հիսուս ջան ինձ օգնի, որ չլինի, որ ես ինչ որ ուզում եմ այն անեմ։ Տեր ինչ որ դու ուզում ես, օգնիր, որ ես դա անեմ։ Ասենք ամեն։ Համաձայն եք բոլորս։ Թող Աստված մեզ օգնական լինի։ Այսօր որտեղ ենք ուզում ապրենք, որ երկիրը գնանք, ինչեր առնենք, ինչեր անենք։ Բայց Սուրբ Հոգին ասում է, ամեն բանից առաջ ասենք, եթե Տերը կամենա, եթե Տերը կամենա։ Մի օրինակ եմ ասում սեր։ Ամուսիններ են լինում։ Ամուսինը անհավատ, կինը հավատացյալ։ Քույրիկը ինչ որ անում ամուսնուն, ասում ամուսին ջան, որ տերը կամենա, կանենք կլինի։ Մեր քույրիկը ճաշը բերում ա դնի ամուսնու առջև, որ ամուսինը պետք ա ուտի։ Ամուսինը ասում այ կնիկ, ինչ այ, մեր տերի տերը կամենա, որ ճաշը ուտենք։ Իբր ինչ խոսք, անցած ասում ես տերը կամենա, տերը կամենա։ Այ մարդ ջան ասում, այ իհարկե տենց ա, որ Աստված կամենա կուտենք։ Դե լավ ասում այ կնիկ։ Այդ բաների մեջ չէ։ Ճաշը դրել ես, պետք է ուտենք։ Մեկ էլ դուռը խփում է։ Դուռը բացում են պոլիսներն են։ Այս խեղճ երբ որ սև գործերը հելել ա ջրի երես։ Կանդալում են ու տանում են։ Դատում են, տարիներ ա նստում, քույրիկի ամուսինը վերադառնում ա տուն, բայց ոնց են բաժանվել, եթե տերը կամենա։ Դուռը խփում է, քույրիկը ներսից ասում ա, ո՞վ ա։ Կնիկ ջան ասում ա, որ տերը կամենա, ես եմ։ Եթե տերը կամենա։ Այս եղբոր խելքը գլուխն ա եկել, որտեղ նեղության և դժվարության մեջ։ Եթե տերը կամենա, ես սիրելի բարեկամներ, թող Տիրոջ անունը փառավորվի։ Մի փոքր էլ եկեք առաջ գնանք, սիրելի բարեկամներս, կարդացինք 4 և 5-ը, ես հիմա կարդալու եմ 16-րդ համարը, տեսեք որտեղից ա սկսվում Ոզիայի դժվարությունը, պրոբլեմները և որտեղից ա սկսվում, որ մարդը Աստծուց կարող ա հեռանալ։ Ուզում եմ մի հարց տամ։ Ինչը կարող ա պատճառ լինել, որ այսպիսի թագավորը կարող ա Աստծուց հեռանալ։ Հասկանալի ա մեղքի գիտեմ։ Կոնկրետ, Ոզիայի պատճառը ի՞նչն է։ Ինչ է Շիրին եղբայր։ Ճիշտ է ասում Շիրին եղբայր, ասում է շատ հպարտացավ։ Ճիշտ է ասում, թե սխալ։ Բայց էդի Սուրբ Գրքով ենք ասում, ճիշտ է ասում, թե Շիրին եղբայր ասեց, ասում ենք ճիշտ է ասում։ Ճիշտը գիտեք երբ ենք ասում, որ գիտենք, որ տենց ա գրված։ Եկեք կարդանք սերմից։ Երկրորդ մնացորդաց 26-րդ գլուխ 16-րդ համար։ Բայց երբ որ ուժովացավ, հիմա տեսեք։ Ինչ ա տեղի ունենում? Ոզյան ինչ արել? Ուժովացել ա։ Անոր սիրտը հպարտանալով չարություն արավ։ Ես որ կանգ առնեմ, խնդրում եմ ուշադրություն։ Տեսել եք բարեկամ, ծանոթ, հարևան, որ աղքատ են ապրել։ Հետո հարստացել են։ Ես մեր իմ հարևաններին ասեցի, գիտեք, իրար հետ շատ լավ են։ Իրանց գորգերը լավ գնաց, մեկ էլ փողոցում ձայները բարձրացրեցին, երկու եղբայր են, մեկ էլ ես։ Բայց իրար հետ շատ լավ են։ Ես էլ ասի, ես ձեզ ինչ եղավ։ Այսինքն ես հասկացեցի, որ արդեն մի քիչ գումար ունեք, մի քիչ փող եք աշխատել, արդեն ձեները բարձրացնում եք։ Այն մի եղբայր ասեց, միասնիկ եղբայր կլինես։ Շատ մոտ եք եղել։ Իրանք ինձ ճանաչել են որպես հոգևոր մարդ։ Շատ մտերիմ են եղել, նեղություն են ունեցել։ Աղոթքի կարիք կա, եղբոր տուն չեն գնացել։ Իրանց երեխեքին ուղարկել են, մեզ են կանչել, իրանց տուն գնա, աղոթք անեցել։ Բայց երբ որ գործերը մի քիչ լավ գնաց, հարստացա, արդեն այս մարդիկ ինչ արեցին, ուժովացել են, փոխվել են, մի քիչ գումար ունեն, անում են։ Այսպես մարդկանց կյանքը խաբուսիկ, փոխվում ա, որը սա սուտի ա լրիվ սիրելի։ Լրիվ սուտ ա, գիտեք, հավատում եք թե ոչ։ Ամենահարուստ մարդն է, երբ որ գալիս ա մահվան շուքի ձորով անցնում այդ օրերը, ոչ մեկի աչքին հարստություն չի երևում։ Ես նորից եմ կարդում, խնդրում եմ ուշադիր լսեք, որ այսօր չլինի, որ մենք էլ մեր կյանքում դժվարություններ ունենանք։ Տեսեք, Ոզիա թագավորի դժվարությունը որտեղ է, բայց երբ ուժովացավ, անոր սիրտը հպարտանալով չարություն էրավ և իր Տեր Աստծո դեմ հանցանք գործեց։ Տիրոջ տաճարը մտավ, որպեսզի խունկի սեղանի վրա խունկ ծխի։ Աստծո մարդ է Ոզիան սիրելիս։ 52 տարի թագավոր է։ Ոզիան գիտի, որ ինքը իրավունք չունի խունկ ծխելու։ Այդպես է թե ոչ։ Այդպես է։ Խունկ պետք է ծխեին քահանաները։ Բայց ինչի է Ոզիան ուզում խունկ ծխի, հարց։ Ինչն է պատճառը։ Նոր ասեցի, հպարտությունը սիրել։ Ոզիան որ հպարտացել է, չի բավարարվում միայն թագավոր լինելով։ Ուզում է քահանայություն տալ։ Այստեղ կա մի եղբայր քույր, որ իր մեջ հպարտություն չկա։ Եթե ասենք ում մեջ կա, ես անկեղծ ասեմ, ես իմ հետ կբարձրացնեմ։ Եվ ուզում եմ Տեր ինձ օգնի, որ ամեն օր իմ հպարտությանը դեմ գնամ։ Լավա թե չէ Ջոնի եղբայր։ Շատ լավ։ Ջոնի եղբայր ասում է շատ լավ։ Աստված մեզ օգնական լսումներ։ Ես նորից եմ խնդրում ես Տիրոջ սիրով։ Սիրելի եղբայրներ, սիրելի Մարդը թագավոր է։ Դրանից մեծ պաշտոն կա։ Ոչ։ Չկա։ Բայց որ հպարտացել է իր ներսում։ Արթուր եղբայր պետք է ինչ անի։ Չարություն Տիրոջը դեմ պետք է Սա է դառնության արմատը, սիրելի եղբայրներ։ Երբ որ մենք թույլ ենք տալիս այդ արմատը մեր մեջ բարձրանա, երբ որ մենք Աստծո առաջ արդեն հպարտանում ենք, դրանից մյուս քայլը որն է, չարություն անել, մեղք գործել։ Եվ տեսեք ինչով է ավարտվում այս բոլորը սիրելի բարեկամներս։ Անոր ետևեն Ազարիա քահանան մտավ, անոր հետ Տիրոջը 80 քահանաները, որոնք զորավոր մարդիկ էին։ Ազարիա քահանա 80 զորավոր մարդիկ, նշվում է 81 զորավոր մարդ չկարողացավ Ոզիա թագավորին կանգնացնել։ Ինչի համար սերներ։ Ոզիայի գործերը շատ լավ է գնացել, ամեն ինչ ունեցել է, Աստված օրհնել է, բայց որ հպարտացել է, ոչ մեկը չկարողացավ Ոզիային դեմ դնել։ Ում համար է վատ լինելու քահանայի, մյուս քահանաների համար ոչ սիրելի։ Ես ձեզ խնդրում եմ Տիրոջ սիրով, սիրելի եղբայրս, քույրս, այսօր ինչպիսի հաջողություն որ ունեցել ես, թե մարմնավոր, թե հոգևոր, պետք է հասկանալ, որ դա Աստծո շնորհքն է։ Աստված է մեզ տվել։ Բայց եթե դու այդ բոլորը ունենալով մոռանում ես կանգ առնելը, միշտ որ գազ ենք տալիս ելներ, մի օր հաստատ վթար կունենանք, եղբայրներ։ Պետք է նաև սովորենք կանգ առնել։ Լսել սովորենք, սիրելի բարեկամներ։ Տերը թող մեզ օգնի։ Աստված ուզում է Ոզիային կանգնացնի, բայց ոչ մեկին չի լսում, չի հնազանդվում։ Ինչն է պատճառը։ Ոզիան իր ներսում հպարտացել է։ Տիրոջ դեմ մեղք է գործում։ Հնարավոր չի մարդին կանգնացնել։ Մարդ ամեն բան կտա, ամեն բան կանի, բայց որ հպարտություն է գլուխ բարձրացրել, մարդը դրա փոխզիջման չի կարող։ Բայց կա միջոց, որ Պողոս առաքյալն ասեց, Ոզիա, չլինի, ինչ որ ուզում ես, այն անես, դու իրավունք չունես։ Իսկ Ոզիան չի ուզում։ Եվ տեսնենք ինչով ավարտվում սիրելի բարեկամներ։ Անոնք Ոզիա թագավորին դեմ կեցան։ Անոր ըսին, ով Ոզիա, քեզի չի իյնա, որ Տիրոջը խունկ ծխես, հապա Ահարոնյան քահանաներուն, որոնք խունկ ծխելու համար սրբված են, սրբարանեն դուրս ելի, քանզի հանցանք գործեցի եւ այս բանին համար Տեր Աստծմե պիտի չպատմես։ Վերջի անգամ նորից Աստված խոսում է սիրելի եղբայրներ։ Խոսում են եւ ասում են Ոզիա, սխալ ես անում, իրավունք չունես այս բանը մի արա։ Աստծուց ողորմություն չես գրի։ Մինչև վերջ Աստված ուզում է մարդի հպարտությունը կանգնացնել։ Ուզում է, որ մարդը տեսնի իր անբարտավանությունը, իր չարությունը, ոչ թե ինչ որ ես ուզում եմ դա պետք է անեմ, ոչ եւ ոչ։ Տերը օգնի, որ ամեն ժամանակ կարողանանք ինչ անել, ինչ որ Աստված է ուզում, այն անել։ Եվ Պողոս առաքյալի հաջողությունը գիտեք ինչու է սիրելիներ։ Երբ որ Հիսուսին հանդիպեց, ասեց. Տեր, ինչ ես կամենում, որ անեմ։ Ասենք, օրհնյալ լինի Տիրոջ անունը, Փառք Տիրոջը, Պողոսը ճիշտ տեղից սկսեց։ Եվ Հիսուսն ասեց. Հելի, մտի քաղաքը, դրանից հետո քեզ կասվի, ինչ պետք է անես։ Ես ներողություն եմ խնդրում ձեզ, բայց պետք է ասեմ։ Այսօր ցանկացած եղբայր, երբ որ լսելու հատկանիշ չունի, եթե ես այստեղից խոսում եմ, այստեղ չի ասում շատ կարճ։ Ինչպես կարող եմ ուրիշներին սովորացնել սիրելի բարեկամներ։ Սա հնարավոր չի, չի օգնի սա երբեք։ Բայց Աստված միշտ ուզում է կանգնեցնել։ Բայց Ոզիան նորից եմ կրկնում։ Քանի որ հպարտացել էր, այլևս կանգ առնելու տեղ չուներ։ Ես ձեզ խնդրում եմ սիրելիներ, եկեք մեր անձերը քննենք սիրելիներ։ Միթե այսօր մենք այսպես ենք մտածում, այսպես ենք ուզում եւ այսպես ենք աղոթում Հիսուսի նման։ Տեր այս բաժակ ինձանից հեռացրու, բայց թող քո ասենք ամեն Ոզյան բարկացավ։ Անոր ձեռքը խունկ ծխելու համար բուլվար կար։ Երբ քահանաներուն բարկացավ, քահանաներու առջև Տիրոջը տանը մեջ խունկի սեղանին քով անոր ճակատին վրա բորոտություն երևաց։ Ինչա տեղի ունենում սիրելիներ։ Մինչև վերջ Ոզյան կանգ չի առնում։ Մենք բոլորս այսօր այսպիսին ենք, սիրելի բարեկամներ, ես ներողություն եմ խնդրում։ Ես չեմ ուզում ոչ մեկին ցավացնել։ Բոլորս ունենք այս ապականված բնությունը, որ մինչև վերջ չենք ուզում կանգ առնել։ Աստծո մարգարեներից մեկին հիշում եք, որ կանգ չէր առնում։ Բաղամը էշը կանգնում է, էշը հրեշտակին տենում է, Բաղամը չի տենում։ Էշը խոսում է, Բաղամի միտքը փակ է։ Սենց բան տալիս, ոչ թե բրեմն է։ Հետո ասում են էշը էշ է։ Չէ, էշը լավ է կենդանի է, էշը էշ չի։ Էշը հրեշտակին տենում է, բայց մարգարե չի տենում։ Էշը խոսում է, ասում մարդը չի հասկանում։ Այ երբ որ հպարտանում է մարդը, այսպես կարա էշը հրեշտակին սուրը ձեռքին տենա, որ իր կյանքը խնայում է։ Իսկ մարգարեն ինչ անում հպարտացած, էշին ա տեսնում։ Էշն ասում է Բաղամ ջան, ես քո էշը չեմ, բա, այսքան տարի քեզ խելոք ծառայել եմ։ Բաղամը բարկացել է էլի ա ծեծում։ Սա ա կանգ չառնելը եղբայրներ քույրեր։ Սիրելի բարեկամներ, սա է, երբ որ մենք չենք ուզում Աստծո կամքը կատարել եւ մահը, դժվարությունները, պրոբլեմները առջևում մեզ են սպասում։ Եթե մենք կանգ չենք առնում։ Տերը թող մեզ օգնի սիրելիներ։ Ազարիա քահանապետը ու բոլոր քահանաները անոր նայեցան, եւ ահա անոր ճակատի վրա բորոտություն կար։ Ու զանիկա շուտով անկէ հանեցին, անիկա ելնելու արտորած, քանզի Տերը զանիկա զատել էր։ Ոզիա թագավորը մինչև իր մահվան օրը բորոտված էր ու զատ տան մը մեջ բորոտված կնստեր։ Վասնզի Տիրոջը տունէն արտաքսեցավ։ Մնացածը չեմ կարդում սիրելիներ։ Ինչ ա նշանակում, սիրելի եղբայրս, քույրս, որ այսօր մենք ուզում ենք մեր ուզածն անելու։ Կանենք։ Աստված մեր ձեռքը չի բռնում։ Ոզիայի ձեռքն չի բռնել։ Բայց ես հավատում եմ, սիրելի բարեկամներ, Աստված շատ անգամներ ա խոսել մեզ հետ։ Այսօր էլ ա խոսում նորից մեզ հետ։ Եվ սիրելի բարեկամս, որ դեստեղ նստած ես, հիմա լսում ես Տիրոջ խոսքը, Տերը հետևյալն ասում, կանգ առ։ Կանգ առ։ Եթե դու ուզում ես քո ուզածը անել, այստեղից գնալու ես քո ուզածը անելու։ Սիրելի խուշկե, սիրելի բրեմը, կանգ առ։ Տերը այսօր մեզ նման է։ Եվ եկեք անկեղծանանք սրտներ։ Այս պահի մեջ կոտրվենք եւ խոնարհվենք, որ Հիսուս ջան մեզ ուզում։ Ուզում ենք ամեն բաների մեջ։ Ասենք, թող քո կամքը։ Ասենք բոլորս, թող քո կամքը լինի։ Կանգ առնենք սիրելիներ։ Մեր ուզածը չանենք։ Թող ամեն բաների մեջ լինի Տիրոջ կամքը, օրհնյալ լինի մեր Տերը, փառք Տիրոջը։ Ես խնդրում եմ սիրելիներս, այսօր ես հավատում եմ, որ սա պատահական չի, որ Աստված մեզ հավաքել է այստեղ։ Թող Տերը մեզ օգնի բոլոր ընթացքների մեջ, ես չեմ ուզում երկարացնել, սիրելիներ։ Թող Տերը մեզ օգնի, մի տեղ էլ եմ կարդալու Երեմիա մարգարեությունից։ Եվ Տերն ասում է, որ մեզ համար լավ լինի։ Տեսեք Երեմիա մարգարեն ինչպիսի խորհուրդ է մեզ տալիս։ Երեմիա 7-րդ գլուխ։ Երեմիա 7 23 24։ Երեմիա 7 23 24 համարները։ Բայց անոնց հետևյալը հրամայեցի ու ըսի. Իմ ձայնիս մտիկ ըրէք։ Ես ձեզի Աստված ըլլամ, ու դուք ինձի ժողովուրդ եղեք։ Ձեզի հրամայված ճամփաներուս մեջ քայլեցեք, որպեսզի։ Zezî axê gelo. Zinê liseng. Yekî cêrkarî ma jama naxin. Բայց եկեք լսենք Տիրոջ խոսքը։ Նորից եմ կարդալու։ Կարդում եմ եւ նայում եմ, որ շատերս արդեն չենք լսում։ Նորից եմ կարդում։ Բայց անոնց հետեւյալը հրամայեցի եւ ըսի. Իմ ձայնիս մտիկ ըրեք։ Ես ձեզի Աստված ըլլամ, ու դուք ինձի ժողովուրդ եղեք։ Ձեզի հրամայված ճամփաներուս մեջ քայլեցեք, որպեսզի ձեզի աղետ ըլլա։ Հիմա որ Տերը մեզ ասում է կանգ առ։ Մի արա ինչպես որ դու ես ուզում, այլ ասա Տեր, ինչպես որ քո կամքն է։ Ինչի համար է դա Աստված ասում, որ իմ եւ քո համար լավ լինի եղբայրս եւ քույրս։ Նորից եմ կարդում այդ վերջի միտքը։ Ձեզի հրամայված ճամփաներուն մեջ քայլեցեք, որպեսզի ձեզի աղետ ըլլա։ Բայց անոնք մտիկ չըրին, ականջ չկախեցին, հապա իրենց չար սրտի կամակորությունով իրենց խորհուրդներուն հետևեցան ու ետ գնացին, ոչ թե առաջ։ Սիրելի բարեկամս, եթե այսօր ես եւ դու Աստծո խոսքը մերժենք, ինչ որ ուզենք անենք, հետ ենք գնալու, սիրելի բարեկամներ։ Առաջ գնա չի լինի։ Բայց չէ՞ որ Տերը մեզ ամեն օր ուզում առաջ տանի։ Պողոս առաքյալն ասում է, հետևի բաները մոռանալով ինչ անենք, առաջ գնանք։ Բայց Մարգարեն ասում է, եթե դուք իմ ձայնին չլսեք, Աստծո խոսքով չանեք, հետ եք գնալու եւ ոչ թե Աստված թող մեզ օգնական լինի։ Ես ձեզ խնդրում եմ Տիրոջ սիրով։ Մենք վերջում աղոթք կանենք։ Բայց եթե կա մեր մեջ բաներ, որ մենք որոշել ենք, որ ինչպես ուզում ենք, այդպես պետք է անենք։ Այսօր լավ է ժամանակը, որ ներողություն խնդրենք Տիրոջից։ Խոստովան Գործիր մեր մտքում, գործիր մեր։ Were qewetê bide min hîn ke. Were me temîz ke, were me tijî ke, were qewetê bide min, min hîn ke. Were qewetê bide min, min hîn ke. Şikir Rabbê Îsa. Ez zeh şame îro nava xwişk û birayê xwe de civînê bira. Îro ez ne hêjayî me. Ez ne hêjayî me. Ez hatime bazarên Xwedê. Haleluya. Xwişk û birê min, em zarê Îsa ne. Xudan pê xûna xwe em kirîne. Haleluya bo navê wî. Zembûra şeşê birayê me Dawid dibê, Tu rehma xwe li min bikî bavê min. Tu rehma xwe li min bikî ez ketî me. Ez sist im, min qewet nîne, lê ez im biçim kura. Tu yî bavê min. Haleluya. Ez û tu em ê herin kura xwişk û birayê min. Em biçîn dinê, dine me qebûl nakin. Em çîn ba mirovê me ti kes me qebûl nake. Lê Îsa dibê heçiyê bê ba min ez wî naderêxim. Haleluya. Ez herim kura. Ez dinê hemî bigerim kes wek bavê min tirîne ya ezmê. Canê xwe danîbû min û bû te. Haleluya. Birayî xwend. Digo werin heçê xeberdanê min giliyê min bike ez ê çiqa bereketa bidi we. Bereket wê bê ser me xwişk û birayê min. Xeberdanê wî çi ye? Ez kul û derdê xwe bînim bavêjim ber bavê xwe. Barê giran yê ser minê min ez ê bidimê wê alîkariya min bike şikir navê wî. Hovano dibêje yê bê ba min ez wî ji vira naderxim. Îro em hatine mala wî. Her kes ji me îro bêjî Îsa ez ji vira biçim ez ê te bi xwe re bibim mal. Ez bê te ji vira naçim şikir navê wî re. Bûna wê tiştê xwişk û birayê min. Dilê xwe veke bûna Îsa. Min zehf xeber dane min divê ez xeber bidim lê nava min de ruhê pîroz yek tiştê dibêje. Werin ba min barê giran ez ê ji we rakim. Ez ê şûna wê sivikatiyê bidim we. Haleluya. Ez teweqê ji hemî xwişk û bira dikim. Em ê niha dua bikin. Em ê gazî bavê xwe ya ezmana bikin. Tu jî nava dilê xwe de bêje bav. Min ti cih kirîne ez herim ez ê bêm mala te, ez ê bêm ber piyê te. Rokê birakiyê me ez xwe xeberdanim got. Got ez wextik hat zemanik hat ez ji xwedênasiyê ketim û sist bûm. Ez diçûm ba mirovê xwe got hemî li min dikenîn. Digot kanê xwedayê te. Ba kanê çima tu bî xwedênas çima halê te hesa ye. Got rûkê ez ketim ser çûka û ez girîm. Got min got bavê min alîkariya min bike. Birayê got min deng dît. Got kurê min tu ketî li ber piyê min. Haleluya. Tu îro ketî li tu ber piyê min ez ê te rakim şikir ku navê. Ez niha teweqî dikim ji hemî xwişk û biraya. Bira li vira ne. Em ê niha dua bikin. Xwedê Ruhê xwe yê Pîrozî çikirandiye nava dilê we de. Îsa divê dengê Ruhê Pîrozî li nava me de bipîse. Haleluya! Çima hîn dilê Ruhê Pîroz tê hîn? Dilê xwe vekin xwişk û birayê min. Cih bidin bavê me ya ezmên. Û ji bira tu biçî bêje bavê min e ez ê te bi xwe re bibim. Ez hêdî te ber nadim. Straneke heye kurmancî bije ber nadim ber nadim ez çi ca Îsa ber nadim. Haleluya. Em ê nuha dua bikî xwişk û birayê min. Kî lazim e barê giran ser milê wî ye bila were pêşiyê. Şerm neke eyb neke. Ez ê ji bira biçim bavê xwe gel xwe bibim xwe. Paşatiyê paçayê ez ê xwe re bibim malê. Bona wê em ê niha dua bikin. Xwedê me mezin e. Amîn. Şikir Xwedê re kî Xwedê eva roja nava emrê me de aniye kî em îro vê top bin pê zimanê xwe dayikê pê zimanê êzdikî em şikiriyê bine navê Xwedê. Eva keremeteke mezin e şikir Xwedê re. Biraz ewê Xwedê ser wan mere re eva kî ev tişta anî serî. Ez nêzîkiya 14 15 salî min çavê min cara pêşin xebera Xwedê xwend û gelekî dilê min girt ev xebera. Ez bûme mezin me nava malekî yekî xofa Xwedê hertim hebe navê malê lê keskî îsa nas nekiriye. Çaxê min cara pêşin kitêba pîroz zilda xwend, peymêna kem de nivîsarekî Xwedê çi anî nava cemata Îsraîlê, cemata Îsraîlê ça derxist, ça anî cîwar kir, ça gele nava gele mileta de qedir û hurmeta cemata Îsraîlê bilind kir. Em kitêba pîroz de dixwînin sava emrê Çaprayê min got, sava emrê Îbrahîm, sava emrê Dawid padşah. Û ev şixulana kîn çaxê dixwend Xwedê çi çi şixul kir nava emrê Îsraîl de. Dîsa dijim, xofa Xwedê dilê min de hebû, çimkî ez mezin dibûm nava malekî de jî xofa Xwedê hebû. Min tirê ez Xwedê nas dikim. Ça gele bende îro divên serê qurbana mala Xwedê de kê Xwedê bawer nake? Esayê ez gotî tewa bên cikê ha yan ha? Bende gele bende Xwedê nas dikin lê rastî rastî Îsa Mesîh e. Xwedê xa xwe xwast bav Xwedê xa xwe xwasta kî pê Îsa Mesîh dinya xilas ke, meriv xwe yê xilas ke. Çaxê min xwend ez hatim gihîştime peymana nû, Min Îsa nas nedikir, bona Îsa min nebîstibû. Çaxê min xwend ew xeberan a ke Îsa got, Ez im rê, rastî û emir. Kese nikare bê berve Bavê pêştirî pê min. Çaxê min ev xeber xwend min got, Weksen ez Xwedê nas nakim. Yan Îsa rast nabêje yan jî ez Xwedê nas nakim. Gelek ciyan min dîsa xwend Îsa got kî kese nikare emrê min ji min bistîne lê ez xwe xwe emrê xwe datînim bona benda. Çaxê min dixwend gelek fikar dihatine min. Ez car jî zar dibûm. Fikrê min temiz bû hîngê. Min emrê guna re gelek sa neyêdîtibû. Lê fikir dihatine min wekî Îsa ye rastî Veksine gele bende Îsa nas nake. Heta min nika min tirê min Xwedê nas dike, lê Îsa divê kese bav Xwedê nas nake pêştirî min. Kese nikare bê berve bavê çimkî ez im rê. Pê min dikare bende bê berve bavê. Vê derê ez sekin duşmîş im got Xwedê can yan ez te nas nakim yan jî evê kitêbê de navê Îsa zêde hatiye nivîsandin. Çaxê min dîsa dixwend ez gihîştime ew cihekî Îsa got ez emrê xwe datînim bona benda. Ez dixwazim cihekî bona we bixwînim gelek xwişk-biran e. Ji kitêba Yuhanna serê sisiya xebera 16 min gelek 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 min ji cemata Xwedê gelek rind zane. Ev xebera ez dixwazim cayekî min bikim. Çimkî Xwedê êsta dinya hez kir, ku kurê xwe yê tayî tenê berve da, wekî her kesê ku wî bawer bike inda nebe, lê jîna wî heta hetê hebe. Çimkî Xwedê kurê xwe neşand dinyayê ku dîwana dinyayê pê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be. Yê ku baweriya xwe Yê ku bawer bike dîwana wî nabe, lê ew ê ku bawer nake êdî dîwana wî bûye jî, çimkî ew ê kurê Xwedê dayî tenê bawer nekir. Îro ji me digihîje bawerbûn. Em bawer bikin wekî Îsa kurê Xwedê ye. Kê bawer bike xilasbûn tune pê Îsa ye. Tune rê, tune navek wekî pê xilas bûn. Birayê min Şîrîn jî got, wekî got navek heye. Navek hatiye dayînê me re, wekî pê wî navî em dikarin îro xilas bin. Min Îsa re kitêba pîroz da, kê ew nava gaz ke, kê navê Îsa gaz ke ew xilas be. Me re bira çi dimîne bawer bî. Min xwe xwe pê baweriyê qebûl kir îsa. Çimkî min dît. Pê kitêba pîroz min xwend û min fehm kir. Xwedê çavê rê min vekir. Wekî tune rêke baş be. Min dît wekî Îsa bona min mir. Çaxê min ev tişta qebûl kir, ez dîsa dibêjim ez cihal bûm, 14 15 salî bûm. Gelekî piştî 14 15 salî me zana çi gune kiriye. Li çaxê min qebûl kir û Îsa hate nava emrê min, min fehm kir wekî rastî jî Îsa ye rastî. Çavê çavê rihê min vebû, min xwe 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 dît gunekarekî mezin. Çimkî ew gunekartî ne tê ya min e tenê, rast e ez xwe xwe ez xwe xwe gunekar im, ez guna dikim, lê ew guna min ji stend ji kê? Ji Adem û ji Hêwa. Guna mîna tiştekî kete nava xwîna me û ji bava derbazî zara dibe û sa heta îro gihîştiye me. Lê tu tişt nikare efûbûna guna bike, xêncî jî xwîna Îsa. Xêncî bawerbûna ser Îsa. Îsa îro hete dilê bona min bona takî me xilas kir. Îro ev tiştekî mezin e ku em pê zimanê xwe dixwînin. Em pê zimanê xwe şikirê dine navê Xwedê. Ev tiştekî keremetekî gele mezin e bona me ji Xwedê. Çimkî em nikarin çavê xwe bigirin bêjin dora xwe nanerin tiştekî nabe. Îro gelek dibêjin em ya bûne Xwedê ji rêya xwe derkevin. Ew ne ji ne neyatin çimkî ew cemata me ew dîtiye isa hîn bûye. Çavê me ji heta me îsa qebûl nekir, em xwe xwe ji ser dişmîş dibûn. Em xwe xwe ji çiya post, xwe xwe derketin ber miletê xwe, ber cemata Xwedê, isa jî em. Me digot me xwe xwe ji fehm nedikir, me digot camêro ji ya xwe derketî ne rast e. Tu çûyî dînekî din e, çûyî wekse tu neyêzdî. Lê îro ez pê zimanê xwe şikirê dime navê Îsa. Ez gelek şama ki îro cemata Xwedê, cemata Êzdî, Xwedênas îro em top bûne. Lê gelo ez dixwazim bizanim hemûyê top bûne de em top bûne, me hemûya dilê xwe daye Xwedê. Heta tu dilê xwe venekî, tu gazî rastiyê nekî, rastî nikare te azad ke. Îsa got, Çaxê min rastiyê qebûl kir, rastiyê we azad ke. Ew rastî Îsa xwe xwe mêja got, Îsa got, Ez im rastî, rê û emir. Kesê nikare bê ber va Bavê, va Xwedê, çimkî ez im rê, ez im derî. Divê kesê nikare bê ezmana derkeve pêyî derî. Îsa xwe derê ezman e. Tune navekî baş be. Ez dixwazim cîkî bixwînim ji Kirê Şandiye serê çara xebera 12. Serê çara xebera 12. Bi kesekî mayîn xilasbûn tune. Çimkî bin perê ezmana de navekî din meriva re nehate dayînê ku em bikaribin bi wî xilas bin. Navekî başqe tune. Xêncî navê Îsa meriv tayê re nehate dayînê. Îro em em derbasî ser hemû dîna bû Em dişmîş bin, em binerin, em bigirin bavêjin. Kîjan dînî de nivîsara kî Xwedê kurê xwe şand, kurê xwe tayê tenê şand, bona gunê meriva. Tine, tu dînî de tine tiştek ser. Wekî bende gunekar e û bende xwe xwe Ev çend saet e bira pê xebera Xwedê me re xeber dan wekî digotin bende gunekar e, bende bê Xwedê mirî ye. Lê îro şansa me heye kî pê baweriyê em Îsa qebûl bikin. Şansa me heye kî pê baweriyê pê Îsa Mesîh em bêne berve bal Xwedê. Çimkî tune rêke baş qet. Xweda jî here çi jî bikî dîsa dibêjin nava gele dîna da jî. Çaqa jî bigerin, navîn tu ciya tune nivîsar. Wekî nava wî dînî de Xwedêk hebû, ew Xwedê kurê xwe da, kurê xwe tayî tenê da ber va gunê benda. Nivîsar e, Îsa hate dinê gune nekir, nava Îsa de gune nehate dîtinê. Mîrê cina hat û nava Îsa de gunekartî nedît. Îsa xwexa got, Ku vaye mîrê cinê tê berva min, lê nava min de gune tune. Ser min tiştekî nikare bimîne. Lê Îsa xwexa pê him rezê xwe, emrê xwe da bona min û bona te. Îro şansa me gelek mezin e. Pê Îsa Mesîh wekî em nêzîkî Xwedê bin. Rêke başqe tune. Îro em ê nika nîv saeteke, saeteke, du saeta şûna te yek ji nêzîkî cîkî nêzîk hatiye, yek cîkî dûr hatiye, em ê rêya xwe dîsa vegerin malê xwe, em ê dîsa vegerin ser şik û emelê xwe. Lê ez dixwazim wekî çaxê herî mala xwe tu carekê li fikar kî. Ez çûm min xwest dilerim binirim cemata me êzdî gotî torbiyana bi navê zimanê êzdî pesnê Xwedê bidin, kulam hatine gotinê. Stran hate gotin, zebûr hate xwendinê. Min îro çi stend? Ez çi tev xwe dibim mala xwe? Îsa got, Bona Îsa nivîsara ki Îsa ronayê dinê ye. Tu îro hatî ronayê gelo tê tev xwe bibî mala xwe yan na? Çaxê tu berva ronayê bê, tiştek zan e. Tê kincê xwe xilêr bibînî. Ew bende ekî berva ronayê nayê. Çimkî ew zanin ekî kincan qilêl e. Çaxê ekî cîkî tarî kese kincê min nabîne ekî qilêl e. Çaxê ez bême nava ronayê giştê bîne kincê min gelek qilêl e. Esa ji berva Îsa çaxê bê tê bibîne tê bêje ez gelek gunehkar im. Barê min gelek giran e. Birayê je got. Îsa xaxa got, Wane berva min, barê kê giran e wane berva min, ez ê rehetiyê bime we. Tune rêke din e, tune navekî din a kî bende pê lê xilas be. Miletê me Êzdî gelek cimetekî tehsîb e. Ez gelekî hez dikim miletê xwe bona tehsîba wan a. Îro Ez nizanim çima lê ez naxwazim bona dinê ti tiştekî xirab bêjim. Çî min pê neketiye. Her kes xwe xwe xwedê xwe xwe divê ez zorê keskî tiştekî nakim. Lê tehsîba xwe divê nava tiştekî çi bêjim tiştekî kî qîmet tune were. Em dibêjin kal bavê me ha ha ha. Rast e kal bavê me rêkî da çûye. Digotine me berê xwendin bûne bûne gotî cemata Êzdî xwendin nizm. Çima? Çimkî cemata Êzdî wadek dijî nava misilmanan de. Misilmana zorê qurana xwe da danî digot gotî Êzdî misilmantî qebûl ke. Êzdîya jî digot ke em xwendinê hîn bin, em ê quranê bixwînin dînê me yê bê guhastin. Ez jî dibêjim quranê nexwînin. Nava quranê de rastî tune. Rastî nava tenê Îsa de. Lê her û rastî ka kî gişta zanbû ev ya kî kitêba pîroz bixwîne wê Îsa nas bike. Wê rastiyê nas bike û rastiyê bê wî azijda. Îra şikirê di me navê Xweda kî rastî hat me azad. Em rastî nas kir, me rastî qebûl kir, em rastî navê Îsa Mesîh e. Dîsa dixwazim bêjim wekî çaxê ev mala xwe dirêj nekişîne tişta nîv saetek saetek du tê herî bikişî mala xwe tê bê herî ser şikir emelê xwe carekê ne dişmîş be te Îsa qebûl kiriye nava dilê xwe te Îsa qebûl kiriye nava mala xwe Min qebûl kiriye Yêsûs got ez û mala xwe Em ê Xwedê herî zor bihebînin û navê pîroz xwe bikin. Îro şikirî di me navê Xwedê kî ez û mala xwe, dê û bavê min, birê min, zarê min, merivê min pêş nava Xwedê de me. Pişta Îsa qebûl kiriye. 23 sal pêş de, 24 sal pêş de çaxê min emrê xwe da Xwedê, min fehm kir ev emr pê Îsa ye. Bi keskî min dava mala min de keskî Îsa nas nekir, min dawa dikirin, digot Xwedê, Xudanê min şîr Îsa, ez dixwazim wekî hemû bende mala min, neferê min, dê bavê min, birê min, zarê min, tişte nas bikin û miletê min, bona miletê xwe jî ez gelek car dua dikim. Çimkî Îsa dibêjin rastî Îsa ye. Amîn. Bira dawê Xwedê ser we hebe. Hûn ê herin, dîsa carekê min dibêjin. Îsa Mesîh tev xwe bime mala xwe. Îsa Mesîh ronayî ye. Wê emrê we ronayî be. Wê çavê we ronayî be. Û emrê we tê guhastin. Û emrê. Xwe cûreke nayî bine derbas kirin. Vê cefa, vê barê giran. Rast e cefayê dinyayê hene, em ê cefa Îsa got, cefayê dinyayê hebin, lê netirse, min ev dinya av dike. Ez tevî we me hetayê xilaza dinyayê. Բախշինը, թող Տիրոջ անունից փառավորվի մեր եղբայրներ այսօրվա պաշտամունքի համար, այս խոսքերի համար, որ եղբայրները կարդացին, Աստծո խոսքը կներեք, որ այսօր երկար տևեց պաշտամունքը, հոգնել ենք բոլորս էլ, բայց ուզում եմ ամփոփեմ այսօրվա մեր պաշտամունքը Աստծո խոսքով, ինչ ա ուզում Աստված մեզանից այսօր։ Ինչպես մի մարդ մի օր Հիսուսից հարցրեց. Ինչ անենք, որ հավիտենական կյանք ունենանք։ Եվ Աստծո խոսքը մեզ սովորացնում է, ինչպես Հիսուսը սկսեց իր առաջի քարոզը երկրի վրա։ Նրա միսիան էր, որ եկավ երկիր մարդու հոգու փրկության համար, որ մարդը հավիտենական կյանք ունենա, մեր եղբայրներ։ Թող Աստված օրհնի մեզ բոլորիս, բացի մեր միտքը, որ այսօր մեզ այստեղ հավաքվելը իզուր չլինի, այլ մեր նպատակը լինի, ինչպես ես հավատում եմ, որ բոլորիս նպատակը մեկ է, որ հասնենք հավիտենական կյանքին, Փառք Տիրոջը։ Եվ Հիսուսի քարոզի առաջի եւ վերջի խոսքերն եմ ուզում կարդամ։ Նրա նպատակն էր մեր հանդեպ։ Եվ ինչ այսօր մեր կողմից մեր անելիքը, որ պետք է մենք անենք։ Առաջի տեղ ուզում եմ կարդալ Մարկոս առաջի գլուխ 14-րդ խոսքից։ Եվ Հովհաննեսը մատնելուց հետո Հիսուս եկավ Գալիլեա, քարոզում էր Աստծո թագավորության ավետարանը եւ ասում, թե ժամանակը կատարվել է եւ Աստծո թագավորությունը մոտեցել է, ապաշխարեցեք եւ հավատացեք ավետարանին։ Փառք Տիրոջը։ Աստծո Որդու Տեր Հիսուս Քրիստոսի առաջին խոսքերը քարոզը երկրի վրա սա է, որ Աստծո թագավորությունը մոտեցել է։ Այս խոսքերը ասվել են 2000 տարի առաջ, քույրեր եղբայրներ։ Եվ այսօր անցել է տասնյակ դարեր, եւ Աստծո թագավորությունը ավելի շատ է մոտեցել մեզ։ Այսինքն վերջի ժամանակներն ենք մենք ապրում, եւ Աստծո խոսքը մեզ սովորացնում է։ Այսօրվա մեր ազգը եզդի ազգը, Եվրոպայի երկրներում տարածված, որ ապրում է, նորից ու նորից Աստծո խոսքը, Հիսուս Քրիստոսի խոսքերը այսօր ուզում ենք լսենք, որ կանչում է մեզ այդ կանչը, ապաշխարեցեք եւ հավատացեք ավետարանին։ Մեր կողմն այսօր, որ մեր քույրեր եղբայրներ, այս խոսքերը լսելով եղբայրները շատ խոսացին Աստծո խոսքից, ինչ անենք մենք, ապաշխարենք, նոր եկած լինենք, թե երկար տարիների հավատացյալներ, բոլորս կարիք ունենք այսօր ապաշխարելու։ Փառք Տիրոջը։ Եվ ինչ անենք, հավատանք ավետարանին, ինչպես եղբայրն էր խոսած, որ հավատանք Աստծո խոսքին, բարի լուրին, եզդերեն ասում է մզգինի։ Աստծո խոսքը եզդերեն ասում է թոբեկը ու բահարկն մզգինի։ Խոստովանեցեք, ապաշխարեցեք եւ հավատացեք ավետարանին։ Եվ շարունակության միտք ուզում եմ կարդամ Հիսուս Քրիստոսի վերջի խոսքերը, երբ որ նա խաչի վրա այդ հաղթությունը կատարեց ամբողջ աշխարհի մարդկության համար, բոլոր ազգերի համար, որ այսօր բոլոր այստեղ ներկա գտնվող, ով որ առաջի անգամ ա եկել, քույրեր եղբայրներ, այսօր ա փրկության օրը, եղբայրները ասացին, այս օրը, որ կարող ենք մեր սրտերը բացենք Տիրոջ առջև, եւ այսպիսի խոսքեր ասում, Տեր Հիսուս, Ղուկաս ավետարան վերջի գլուխն է, 24-րդ գլուխ, վերջի խոսքերն եմ ուզում կարդամ։ Եվ նրանց ասեց, թե այսպես է գրված, այսպես պետք է Քրիստոսին չարչարվել եւ երրորդ օրը մեռելների միջից հարություն առնել եւ նրա անունովը ապաշխարություն, մեղքերի թողություն քարոզվել բոլոր ազգերի մեջ, Երուսաղեմից սկսած, եւ դուք այս բաների համար վկաներ եք։ Փառք Տիրոջը, այսօր անցել են աշակերտներից հետո 1000 տարիներ անցել, քույրեր եղբայրներ, եւ այս խոսքը ասել է մեզ։ Այն ժամանակ Տեր Հիսուս իր աշակերտներին ասեց. դուք եք այսօր այդ վկաները։ Եվ խոսքը հասել է մեզ այսօր, մեր ազգին։ Մենք այսօր այդ վկաներն ենք եւ վկայում ենք այս խոսքը, որ Հիսուսը պետք է, որ չարչարվեր, խաչվեր ամբողջ աշխարհի մեղքի համար եւ երրորդ օրը հարություն առներ. մեր փրկության, մեր արդարության համար։ Եվ գրած է, որ գնացեք եւ քարոզեք բոլոր ազգերի մեջ, Երուսաղեմից սկսած։ Այսօր այս խոսքը ասել է մեր ազգին, քույրեր եղբայրներ, տարածվել ենք ամբողջ աշխարհով։ Թող Աստված օգնական լինի։ Այսպիսի հնարավորություններ շատ անգամ չի լինում, բայց այս հնարավորությունը մեր կյանքի մեջ բաց չթողնենք։ Ինչպես եղբայր ասաց, այստեղից դատարկ չգնանք, բացենք մեր սրտերը Տիրոջ առջև, թող Աստված լեցնի մեր սրտերը։ Մի տեղ էլ կարդամ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլուխ, երբ որ Պենտեկոստեի օրն էր, երբ որ այդ աշակերտները եւ 120 հոգի մարդ լեցվեցին Սուրբ Հոգով, կարծես այսօր նույն օրն է։ Քույրեր եղբայրներ, այս հնարավորությունը Աստված տվել է մեզ։ Ամեն մեկը տարբեր քաղաքներից է եկել։ Կարծես մեկը նոր է եկել, մեկը երկար տարիների հավատացյալ է, բայց այսօր Աստծո խոսքը կանչում է մեզ, այսպիսի խոսքեր ասելով։ Երբ որ Պետրոս առաքյալը Սուրբ Հոգով լեցված, խոսքը խոսաց, մարգարեներից սկսած, ժողովուրդը լսում էր ինչպես այսօր մեր ժողովուրդը, քույրեր եղբայրներ, եւ այդ խոսքը լսելից հետո այսպիսի խոսքեր ասում, 37-րդ խոսքից եմ ուզում կարդալ։ Եվ երբ որ այս լսեցին, այսինքն ժողովուրդը, իրանց սրտերումը զղջացին եւ ասեցին Պետրոսին եւ մյուս առաքյալներին, ինչ անենք, մարդիկ եղբայր։ Այսօր Աստված դնի մեր սրտերի մեջ, քույրեր եղբայրներ, այդ հարցն էլ մենք տանք, ինչ անենք, մարդիկ եղբայր։ Պետրոսն էլ նրանց ասեց. ապաշխարեցեք եւ ձեզանից ամեն մեկը թող մկրտվի Հիսուս Քրիստոսի անունովը, մեղքերի թողության համար եւ Սուրբ Հոգու պարգևը կընդունեք։ Փառք Տիրոջը։ Եթե այսօր ապաշխարենք սրտանց, լինենք անկեղծ Աստծո առջև, բացենք մեր սիրտը, Սուրբ Հոգու օրհնությունները կտեսնենք, կտեսնենք երկինքը բացված, Սուրբ Հոգին կրակի բոցով իջնի, ինչպես Պենտեկոստի օրը, եւ այստեղ կլցվի Տիրոջ Հոգով, Փառք Տիրոջը։ Եվ շարունակությունում այսպիսի խոսքեր ասում, քույրեր եղբայրներ, որովհետև ձեզ եւ ձեր որդկանց համար է այս խոստումքը։ Պետրոս առաքյալն ասում, որովհետև ձեզ եւ ձեր որդկանց համար է այս խոստումքը եւ այն ամենի հեռավորների համար, որոնց մեր Տեր Աստվածը կկանչե։ Այսօր այդ հեռավորները մենք ենք, քույրեր եղբայրներ, շատ հեռու ազգերից եւ այս խոսքը 2000 տարուց ավել է խոսացվել եւ այսօր Աստծո խոսքը ինչպես Պետրոսի բերանով խոսվեց, ամեն հեռավորների համար, որոնց մեր Տեր Աստվածը կկանչե։ Քույրեր եղբայրներ, այսօր Աստծո կանչը նորից ու նորից այս վերջի օրերի մեջ, այս դժվար օրերի մեջ, այդ կանչը մեզ կանչում է դեպի Հիսուս, որ մենք նայենք Հիսուսի խաչին, այդ չարչարանքները, այդ տառապանքը տարավ մեր մեղքերի համար։ Չենք կարող ասենք, որ մենք բոլորս արդար ենք։ Անհնարին է, որ մարդը մեղք չգործի, բայց այսօր Աստծո խոսքը մեզ կանչում է։ Ինչի՞ ապաշխարելու քույրեր եղբայրներ։ Ես կխնդրեի, որ ով որ այսօր առաջի անգամ է եկել, այսօր մենք կանչենք բոլորին, բացի իր սիրտ Աստծո առջև։ Ինչպես հիշում եք, Աստված ամեն ինչ իր կողմից պատրաստել է։ Առակը, որ ասում է, որ թագավորը իր որդու հարսանիքն անում, քույրեր եղբայրներ, եւ իր ծառաներին ասում է, ամեն ինչ պատրաստ է։ Հիսուս Քրիստոս ամեն ինչ արել է մեզ համար։ Մեր կողմն այսօր ապաշխարենք, հավատանք Ավետարանին, բացենք մեր սրտերը եւ Տիրոջ ընդունենք մեր սրտերի մեջ, փառք Տիրոջը, թող Տիրոջ անունը փառավորվի։ Ինչպես ես հիմա աղոթքից առաջ մենք կանգնել ենք աղոթքի, ես կխնդրեմ, որ մեր սրտերը բացենք Տիրոջ առջև։ Ինչպես Տեր Հիսուս Ղազարոսի երբ որ հարություն տվեց, քույրեր եղբայրներ, երբ որ գնացին ասեց այդ քարը մի կողմ դրեք։ Աստված օգնի մեզ, մեր սրտի այդ քարը, մեր սրտի դուռը բացենք։ Տեր Հիսուս կանգնած այստեղ ներկա է, ինչպես մեր Ռաֆի եղբայրը ասեց, եւ թակում ամեն մեկի սիրտը։ Բացենք մեր սրտերը, քույրեր եղբայրներ, չկորցնենք այս հնարավորությունը Աստծո առջև, բացենք, վերցնենք այդ ծանրությունը, այդ քարը եւ Հիսուս կլուսավորի մեր սրտերը։ Փառք Տիրոջը, խնդրում եմ կանգնենք ոտքի, բոլորս մեր սրտերը բացենք Աստծո առջև, Մարթան իր քուր ասեց Տեր, 4 տարվա մեռած արդեն հոտել է, բայց Տեր Հիսուս ասեց, չասեցի եթե հավատաս, Տիրոջ փառքը կտեսնես։ Հավատա, քույրս եւ եղբայրս,։ Տերը այստեղ ներկա է, Սուրբ Հոգին այստեղ ներկա է եւ ուզում է որ մենք մեր սրտի դուռը բացենք եւ Տերը ներս մտնի։ Ամեն։